Êvara we xweş bînerên Çerpel Medya û Peyv TV îro dîsa em û ez û mamoste Abdulbaqî Huseyni û du heb mêvanê me em bi we re ne. Di vî xelekî de em ê bi taybet ev bûyerê hayê 4-5 rojê hayê dawiyê em ê biaxivin. Pêşiya ku em dest pê bikin em ji we re dibêjin hûn bi xêr hatine, ser sere ser çava re hatine, bi pirs û têbiniyê we ew ê bernama me dewlemendtir bibe. Destpêkê de vîdeokî me heye, em bi hev re tev vîdeoyê temaşe bikin, paşê jî em ê mêvanê xwe vexwînin stûdyoyê. Belê. Belê dubare êvara xweş em mêvanê xwe bînin stûdyoyê kerema xwe. Deng xweş nayê. Belê. Doktor Qasim Hüseyin tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Ser çava. Her wiha Doktor Zühêr Elî hûn jî bi xêr hatine ser sera ser çava re hatine. Ser çava Şoreş. Her du mêvanê me jî siyasetmedar in. Em ê bi hev re û mamoste Elî Baqî ew jî dên hawere stûdyoyê. Em bi hev re em ê rojevê binirxînin û carekî din pêşî dê dê doktor mamoste Elî Baqî dê mêvanê me bi temaşevana bide naskirin. Paşê em ê derbazê bernameyê bibin. Em niha li hêviya mamoste Elî Baqî ne pey ji stûdyo ketiye. Belê. Divê kek Elî Baqî ji sîstemê ketiye, êca çima nizanim. Em deqekî li hêviya wî bisekinin. Mamoste Elî Baqî nehat. Belê. Va diye problemekî mamoste Elî Baqî înternetê heye. Ji bo wê ew ê hinekî hinekî çaverê wî bikin. Lê ku hat em ê dewam bikin lê em ama yekser dest bi bernama xwe bikin ji ber ku gelekî beşdar hatine li hêviya me ne. Ku ew hat ew ê carekê din ji bo danasîna we ew bike. Hûn dizanin eva ji 27 me heta niha li herêma Idlib û paşê Helebê Heyet Tehrîr Şam dest bi êrîşekî kir, êrîşekî zav zû û bihêz dest pê kir. Û ew êrîş niha gihîştiye Helebê û Helebê jî dagirtiye, ema bêje 80% Helebê ketiye bin destê wê. Lê em dizanin ku Heyet Tehrîr Şam bi serê xwe rêxistinekî bi serê xwe nîne ku pê re gelekî rêxistinên din jî ê ku Sûrî rêxistinên din jî hene. Ewana wek cepheyekî pêk anîne û bi hev re êrîşê wê derê kirine. Lê ez dixwazim em carekî Heyet Tehrîr Şam tehlîl bikin ka ew çi ye, kî ye, ji ku hatiye, çawa pêk hatiye û serokê wî kî ye, hêza wî çi ye. Belê Doktor Qasim tu dikarî hinekî behsa Heyet Tehrîr Şam bikî ka ava kî ye, kengê hatiye damezrandin, ji ku hatiye damezrandin û hêza xwe ji ku tîne û piştî wî jî em behs bikin ka ev bûyî re çend grûp hene ku di vî êrîşî de ne. Belê. Heye Tehrîrê Şam serokê Mihemed Colanî. Ew berê di hepsê Sûrî de bû berî niha nikarim bê şoreş şeş çar pênc hêva şoreş bû navê dûre nebû nema biraya min nema şoreşa. Hepsê de bû nîzama Sûriya û berda û giha Cebhet Nasira. Giha Cebhet Nasira, Cebhet Nasira ew jî ji Qaîdê ew nakê parçe bû û vê talê navê xwe kirine Heyet Heyet Tehrîr Şam deqene navê terorîstiyê ser xwe hilênin bes hê ser lîsta terorê ne. Grûpeke terorîst e. Belê lê lê di vî şerî de di vî êrîşî de ew bi tenê nîne dibêje ew bi tenê nîne pê re şeş heft heb grûbên din jî hene. Eger em navê wan bikin dibê Ceyşil Îzze heye, Feylaq Eşşam heye, ew kê Tirkî Tugay Tugay Tirkîstanî heye, Ceyşil Nasrîn heye, Nureddîn Zengî Tevgera Nureddîn Zengî heye û hinekî din êrîşa 27 me vana te bi hev re dest pê kirine û ji wê jî di nava demekî kurt de çûn gihîştin gihîştin nav Helebê ez ji birêz Zuhêr Elî bipirsim gelo Evana çima heta niha heta niha eva ama ji nişkeva bû ya jî heta niha ji binî de haziriya wan hebû, amadekariya wan hebû û çima sekinîn heta niha û paşê êrîşê dest pê kirin? Êvar baş ji te re mamoste û êvar baş ji Doktor Qasim re jî û karmendên Peyv TV û Çarbel û hemû temaşvanên ku vê êvarê li me dinirin me sêr dikin. Saeta we giya xweş. Berî gi tiştî wela ez dixwazim yani li ser nuqtekê bisekinim. Eva yani li ser Heyet Tehrîr Şam û û şexsê ew Mihemed Colanî wan. Eva yani bi xwe şexs Sûreliyê ji Colanê we gotê gotin navê wî gor ragihandinê û wesaîlê elemê dunyayê jî yani tê gihiştinê navê wî Husên Ehmed Şera. Ew zû de çûbû Iraqê tevî Tenzîmê Dewlê Îslamiyê bûbû û li wir ket Amerîkan ew girtin kirin hepsê. Hepsa bû tev Bexdadî wê din bi hevdû re. Li wir yani mubayaa Bexdadî kir û piştî wê cem wan wek zincîrekî ji ji hevqetandinê çêbûn şiqaqat wek em dibên. Heyanî ev na rewşa wî na. Ew ew jî hinekî yani şexsê xwe wek yani vêra hevpeyvîn çêbûne. Hinekî pragmatiyê yani li wer tê wesifkirin. Heta bûyera ku çêbûye dide xuyakirin merekanê jê fehm bike hazirbûnekî dûr û dirêj yani neyşî çend mehan û çend rojan hatî kirin ji bo vê şerî. Xwe zû de jê re hazir dikin. Û muheqeq jî tiştê bûye destê pir aliyan tê de heye. Çi di hundir Sûriyê de, çi li herêma Rojhilata Navîn de û belkî navnetewî de jî yani. Yani di vê meselê de yani xuya yani wê rengî ye. Ji ber ku ne ne qûlayî yani dikanê hêzekî vê rengî vê xurtbînê çêbike vê silahên nû de vê teknolojiya nû ve taxtîta eskerî ku plana ku tên dînandin û pê şer dikin tiştekî profesyonel e yani ev gotinên çiqas kesên pispor yê ku eskerî meselê mutabaa dikin û dibînin yani gotinê giyan e. Ev delîleke nû meselek yani zêdeyî taqetê hêzekî ji wan hêzê ku dindir Sûriyê de bi hevdû re şer dikin. Belê. Belê van Tabii ev rêxistin ev rêxistin di United Nation de yekitiya netewî de belê din. Erê navê terorê hatî binavkirin û biryara Meclis el-Emnî jî pê heye. Û Amerîkan ji wan teror dibînin û dewletê Ewropî gişî. Lê hinek zarfan de yek du cem wan yek dikeve bin siyê û yek jî derdikeve ber rûyê. Belê. Mamosta Elbaqî tu ji xetê ketî, êdî me got ew direng dimîne, me got em dest pê bikin, lê dîsa jî eger tu dixwazî mêvanê me bidî naskirin em ew bikin lê me bernamê vekir, em dikarin qasî deqekî navbên bidinê û paşê da pirsê xwe esasî em dest pê bikin. Belê ez kêfxweş dibim temaşevanê hêja wan bi xêr hatin bi navê Çarpel Medya û Peyv TV û her wekî din jî her du mêvanên me yê ezîz bi xêr hatin. Mixabin înternêt hûlo yekser qut bû ji ber vîya wê hinkî ez dereng mam. Ez ê her du mêvanên ezîz bidim nasîn bi kurtî. Doktor Qasim Hesen xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ewî textoriya dirana li Mosko xwendiyê sala 1990 de û her wekî dî jî salekê zimanê Îngilîzî li zanîngeha Şamê xwendibû berî ku here Mosko. Di karê xwe de di pêşeya xwe de wek textorê dirana 24 sala li welat li Rojavayê Kurdistanê kar kiriye. Her wekî dî jî mirovekî çalakvan bû di warê tevgera siyasî Kurdî bûbû endamê navçeyî komîta navçeyî li herêmê bo ya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya. Her wekî dî ana ev çend salî wî li Ewropayê vê dema dawî bûye endamê Partiya SPD Sosyal Demokrat ez bawerim navê Sosyal Partî Deutsch Almanî ya ku Olaf Scholz ew bi berpirsê wê ye. Kar dike ku karê xwe yî wek textorê dirane li Almanya berdewam bike li ser dixebite. Her wekî dî jî li dema ku li welat bû yanî bibû serokê sendîkata textorê diranan li herêma Hesîça navbera sala 2006 2010. Gelek çalakvan di warê nivîsandinê de ramanê xwe hizrê xwe di ser rewpela xwe ya Facebookê belav dike û em wî nas dikin wek siyasetmedar jî li gel textoriya wî ya dirana. Derbarê hevalê me yê dî Endezyar Zuhêr Elî ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji herêma Efrînê nehya Mabetlê sala 1958 ji dayik bûye. Ew jî xwendina xwe wek endezyarê avakirinê eger em bêjin an jî ya dirustkirina avakirinê li zanîngeha Şamê qedandiye. Gelek sala li ser projeyên avakirina avayan li navçeyê an jî li parêzgeha Helebê gelek kar kirine û gelek proje li dar xistinin. Her wekî dî jî wek çalakvanekî siyasî tevgera siyasî ya Kurdî di salên 80 û 90 de gelek çalakvan bû. Paş re ket warê karên karê sivîl, karê komelên sivîl piştî bi taybetî piştî ku Efrîn hat dagîrkirin di sala 2018 de. Gelek gotarên wî di warê siyasî û dîrokî de hene û her wekî dî ser mîtolojiya ya Kurdî radiweste berhemên xwe li ser malperên Kurdî belav dike her wekî dî jî li ser sosyal medya wek em dibêjin Facebook yek ji warî. Belê mamoste Mîrza ev her du derbarî her du mêvanê min ê ezîz bû. Belê gelekî spas. Carek din ji we re dibin bi xêratin lê em ewkê xwe didomînin. Bernama xwe didomînin. Em dizanin ku ev çalakî ya jî ev êrîş hema ji nişka ve nebûye. Yanî hema ji wê derneket. Heta dibêjin dixwestin di meha Îlonê de dest pê bikin lê ji ber şerê Xezayê û ê Filistînê wan û Libnanê sekinandin ji ber nedixwestin ku bêjin wala ji riyê van de Îran têk çû ya jî nizanim Şam têk çû ya jî nizanim ev ê dinê têk çû. Sekinî wisa tê gotin, wisa dibêjin û ji bo wî jî dîtin ku Wê derê êdî bi awakî pêşeroja wan bi awakî diyar bûye rabûne vê êrîşî işte 27 mehê dest pê kirine û 27 mehê jî wext wext me behs kir heyet Tehrîr Şam serê xwe nîne gelek grûbên din jî bi hev re Xwedê giravî yekîtiyekî ji bo ji bo pêşeroja Sûriyê ku ji destê hikûmeta Beşar rizgar bikin bi hev re ketine yekîtiyekî û ev êrîş jî bi hev re hatiye destpêkirin. Di vî di vî êrîşî de elbet em ê bizivirin dewlet em ê Îranê bipirsin, em ê Rûsya bipirsin, em ê Amerîka, em ê Tirkiye û ê ku peywendiyê wan bi wan re heye em ê wana jî bipirsin. Birêz Doktor ez dîsa tême ba te. Heyet Tehrîr bi kîja hêzî, bi kîja quwetî û û ew sebebên ku dibêjin ewana li dij rejîma Esed bûne heta niha ji bo wî jî heta niha teze xwe ew kirine, amade kirine û êrîş dikin. Li pişt viya kî heye ya jî kes heye li pişt vî êrîşî û ev êrîş bi serê xwe ye, kîja dewlet hene li pişt, kîja çawa kî hesaba Îranê kirine, çawa hesaba Rûsya kirine, tu dikarî hinek behsa wan bikî? Belê. Ev xwe Ev grûpa ha grûpeke terorîstiyê berjewendiyê berjewendiyê gelek dewleta ne dewleteke tenê pêk tênê ev herba ku Sûrî çêbûye herbeke plankiriye Dûzankiriye gorî behweriyê me ev hicûma wê ser Helebê weke hojî anî ziman gerek zû de çêbûbana lê herba Xezayê hinekî ew axiran bes çima dest pê kir û çima wilo bilez çêbû. Gorê ez bînim wilo bi zû Heleb dagir kirin, em ê bê dagir kirin ji ber ku ne Sûrî ne. Niha ku Sûrî bana em ê me gotibana wela vegerana tehrîr rizgar kirina. Ev xwe ne rizgar kirina, ev xwe îhtîlal e. Îhtîlal kirin. Gelo çima halo vê bilezî çêbû? Ez bê ez bêjim derbê ku Îsraîlî li quwatê Sûrî û li Îranî xistîn berî niha gelekî ertêşa Sûrî lewaz kir. Ev yek ji faktora ye, yek ji sedem in. Ya didoa Tirkî bihîstiye hûn ê Şerq el-Awsat Cedîd wê çê bibê. Vê cara ew derba xwe îstîbaqî dike. Weke çawa Hemas Îranê ew lebitan deqine tetbîq el erebî kêm bibê biatilênin Tirkî jî dixwaze ev proyekt meşruê Şerq el Awsat. Ya nû paş bêxê ya bisekinînê ya dever berê bide dever nedîte lê gorî baweriya me plan kiriye û ser meşin xitwa xitwa. Û sedema dî mijûliya Rûsya bi herba Ukrayna. Yani Rûsya dor sih 40 tayarê wê Sûriyê hebû. Vê teliyê ew qe tayara bin çapê bêjin pêşeşek tayara mene û gelek cêşê xwe jî kişand. Ya çare pêwendiyê rejîma Sûrî û ya Îranê lawaz bûne. Ne sîqet ne qebahatê çî bû. Û xas noxtê gol sefareta Îranê Sûrî xistin kirina sukra Sûrî de û hûn ehdasiyata dina cuha û İsraîlê û metxin. Û ne bas bi Îranê re bi Rûsya re jî lewaz bûn. Rûsya yani halê wê ne basî wê ye. Bûwa hebe ekser Rûsya. Lê misalhê Rûsya tê Sûrî de ne mecbûr e ku tema qeweta xwe ku karibê erîkar bike. Ya pênce destdirêjiya Tirkî. Yani Tirkî dibêje mehejê nebû. Ya çawa te hejê nebû? Di rûnê te, di ronê te cem wan e. Temam bi destê te de ne û tu dibê mehej wan nîne. Yani siyaset dema qet gelek car derotê de hene. Ma ji we bar nake. Ev tiştê ku têne xuya kirin ev e. Belê. Belê birêz birêz Züher Elî tu çi dibêjî? Yani diyar e ku ji mêj ve amadekariyekî heye û diyar e ku hinekî dewlet jî li pişt vî hêzî ne ku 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 wana amade kirine ya jî bi wan re ne û di beramber viya de ji hêzketina Îranê ku zayîf ketiye her wiha Rûsya jî ku bi Ukrayna re mijûl e ewa jî quweta xwe daye wî alî û vî ewî dîtin û mesela Xezza û ê Libnanê jî ku bêjin bi awakî ana hêdî hêdî aramtir bûye ya jî hinekî tişt diyar bûne û evana jî êrîşê wê kirin. Mebesta wan gelo dikarin biçin heta Şamê ya jî heta wê derê bigirin ku bi Sûriye pêşeroja Sûriye de em ê werine wî xalê li wê heye ez ê di wê de bipirsim heta wê derê evana çi dixwazin û kî li pişt wan e û çawa karîn bigihîjin wê derê bigihîjin karîn bigihîjin Helebê û ana li wê ne belê. Tabii me got mesela Helebê yani bi rengî bes ê din yani ez kanim lê îdafe bikim zêde bikim mesele qutkirina destê Îranê din dir Sûriyê de. Ana İsrail yani di hindir Libnanê de vê mesele bi yani derecekî bilind pêk anî. We xwest li hindir Sûriyê de. Hindir Sûriyê jî lêxistin pir çêbûn li pir ciya. Dimîne hinek li ser erdê. Temamî dinasin û em jî Kesûrî jî pir dinasin. Hêza Îranê pir û pir li Helebê hebû û li dordorê Helebê. Yani heta biryara eskerî li hindir Helebê Îran yani giranî bi destê Îranê bû. Fe pir na xwesteka yani İsraîlê xwesteka Amerîkan jî yani qutkirina ew ew yani mere filîçê lêxînin destê Îranê di hindir Sûriyê de. Van van kesa jî hazir in yani ewna zû de hazir dikin. Birêz birêz Züher li vir li vir tiştek yani tu dibêjî Amerîka û İsraîl li pişt vî êrişî ne? Yani yani wan wan izin da 100% yani. Wan izin da ji bo rakirina meselê Îranê hêzên Îranê din dir Sûriyê de rê yani werin hilkirin û rê qut be. Yani nema Îran kanibe. Silaha ji diriya Iraqê re dindir Sûriyê re bigîne Hizbullahê Libnanê. û bigîne Hemas jî yani aynî wext de yani ew bigîne Filistîniye belkî xêrê Hemas çê bê. Taban ev ne ji bo salekê û du sala difikirin ev ne ji bo 10 sala û 20 sala û 50 sala jî difikirin. Netanyahu jî wergot ê din jî wergot yani ev qumandanê ceşê İsraîl û Netanyahu jî got ku heta 40 50 salî din dibe Yani İsrail di aramiyê de bijî. Feb çi tunî bi aramiyê de bijî dibe ev xeterê ku kî te xeterê ser İsrail mumkin e yani çê bike dibe em gerek wê pûç bikin. û vê rengî kar kirin. Fe ev ne jî hazir in van nirî rewş hazir e ji livandina wan re ena di bingeha xwe de meselê şerê navxweyî dintir Sûriyê de ye. Çi rejîm û çi muarada. Yani ji wê dest pê dike. Yani ez nikarim bibîm kes ji derve hatine erdê Sûriyê distînin. Yani ewna jî dindir ev mesela ku bû 13 sal 14 sal dindir Sûriye bev ketiye. Erê Sûriye jî rejima Sûriye jî kes ji derve anîne û vanê muarada jî kes ji derve anîne. Di şer de ne. Li îro niha yani sebebê wê sloganê wê her tiştê wê mesela hindirî hindir Sûriye de. Îro ev mesela bidare. Lê lê baweriya min de ev mesela wê belkî yani mesela zeîfkirina hevdû ye. Ne mesela qirkirina hevdû ye. Belê. Yani wer tê xuya kirin. Yani tevgerekî ev qasa îslamîst ku bêjin ji ji IŞİDê qetiyane hatine vira hûn dibêjin eva wisa bûye ku piştgiriya İsraîlê bike. Bi vî tevgera xwe. Cewherê xwe de tiştê çêbûyî na na şerê tê kirin Îranê li mewaqeya Îranê pir dixin. Yani li hêzê Îranê pir dixin. Heleb ciyê sereke bû hêzê Îranê. Tenas kir. Yani hêza dewleta Sûriye cêşê Sûriye pir zehmet ketiye. Ew kî destê Îranê tê livandin. Yani ev wextinî ku tên hêza Îranê re dikin dixwazin hêza Îran din dir Sûriye zeîf bibe. Ev jî tê berjewendiya İsraîl, tê berjewendiya Amerîkan, tê berjewendiya Xerbê, tê berjewendiya Tirkiye, tê berjewendiya pir dewleta di mantiqê de. Ser vê esasî ev ne kar dikin yani. Yani weraq yani mera lê binere weraq xuya dike. Belê. Mamoste Elbaqî ez tê me bate. Belê fermo. Niha niha her du mêvanê me jî li ser bûyerê ewkê xwe anîn ziman ku ku her yek ji wan ji aliyê xwe ve tiştê xwe dibêje. Lê ev bûyer ev bûyer bi dîtina min wisa basît nîne yanî wisa ji nişkeve de derneket bingeha vî heye û û ji bo çi heta niha sekinîne ewa ciyê ciyê nîqaşê ye. Lê evana êrîş kirin ji nişkav de çûn ketin Helebê, Helebê jî girtin. Lê em dizanin ku ku Beşar hêza xwe yê qayîm, hêza xwe yê herî perwerde li dora Şamê daniye bi cî kiriye ku wê derê misoger bike ciyê xwe saxlam bihêle. Evana jî Ez hinekî lêkolînvan ya jî şorovekar dibêjin ku evana dê ji ji Helebê wêdatir neçin. Yek, armanca wan ew e ku hêzên Kurdî hinekî paş ve bixin, ji Idlibê wêdatir bixin. Eva ji bo berjewendiyê Tirkiyê jî dê wisa be. Û her wiha xwestine ku biçin Helebê jî bigirin lê qas nêzîkê Şamê jî nebin. Hinekî şirovevan wisa dibêjin û yanî di vî demî de bi vî hêzî û û leşkerên Sûrî ku qet dest hil nedan û ew kê tîne bîra me xwe IŞİD û û çi ye navê wî li Başûrê Kurdistanê li li Iraqê Mûsilê tîne bîra me xwe. Ku IŞİD çû nava 24 saetê de Mûsilê tev girt û li wê sekinî çi qasa qanîmet hebû girt piştî çend mehekî jî hemiya ji wê derxistin. Gelo evana dişibine hev ya jî armanca van çi ye? Evana çima çûn ketin Helebê? Daxwaza wan çi ye li Sûriyê? Û û karê kîja dewletê derve ku piştgiriya wan dikin, dixwazin karê kîja dewleta dikin? Belê, spas. Pirs bi rastî berfireh e. Yek kare bi gelek saeta li ser biaxive. Yani min hevalek rêber hebûn tiştek wilo balkêş nivîsand. Min wî xwend dibêje dê beşer bimîne, ez jî dibêjim dê beşer bimîne. Ji bilî beşar bimîne yanî mebest jê çi bû ev mesela hat tevî. Bêguman mesela Îranê hebûna Îranê li hundirê Sûriye divê gelekî lawaz bibe, divê tune bibe zaten. Ew mebesta pêşî ye. Mebesta duwem yanî heger Tirkiye li paş vê planê bijî ew dixwaze Esedê an jî hêzên demokratîkê Sûrî qels bike, lawaz bike û bi rastî va ana ber bi çav ev 4-5 roj em dizanin bi çi rengî çend xesaret danîn yanî tu Rifa ji destê çû, Şehba ji destê wê çû heta ew her du taxên Kurda li Helebê Eşrefiye û Meqsûd her du jî ana yanî xelk nizan bi çi rengî wê karin xwedî bibin ji ber ew wek bîakê ji bîata ya rêveberiya xweser bû. Lê belê kîş dibêjin li wê li hev kirine û xwe paş ve kişiyane. Yani ew xwe zanî gerek li hev bikin. Gerek heger em bêjin rêveberiya xweser an jî Hesedê hêzên demokratîk gerek wexta dona pêr ez barim doh pêr bû İlham Ehmed ya ku serkerdek ya rêveberiya xweser berkesê kanala El Erebiyê ya kanata ya Siûdî got ku ev hayê me ji vê meselê hebû wexta hayê te ji vê meselê hebe gerek plana te ya A û B jî hebe. Gerek berî wê te xwe bigihîne va kesê ku ana wê bûnê bihêz û karin Helebê di 24 saeta pêxin destê xwe gerek plan di navbera destê te hebe tu peywendiya di nava deynî dikare xelkê xwe biparêzî li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd her wekî li jî xelkê xwe li Şehba ew xelkê Efrînê ne. Yani gerek bi kêmanî heger tiştek planek çêbû gerek ew xelk biçûna vegeriyana Efrînê. Xelkê te Rifat yani heger wetandaşê wê herêmê bin çima wê birevin çima wê derkevin ji wir bela li cihê xwe bimînin. Gerek planek bi vî rengî bihata kirin. Ya gem bêjin Tirkiye pişt wê ye. Yani we anî ziman bi rastî jî ku Amerîka û İsraîl pişt wê bêguman Amerîka û İsraîl pişt wê ye. Belkî hûn dizanin roja dawî ku wê peymana di navbera Libnanê û İsraîl çê bibe Netanyahu tiştekî balkêş got. Got Beşar el-Esed serokê Sûrî bi agir dilîze. Wê demê bi gumana min yanî ew bi xwe hemî ezmanê Sûrî di bin destê İsraîl de yê dizanin çi tevger di hundirê ser axê çê dibe. Ew dibînin ku xelkê endamên Hizbullah her wekî dijî mêlîşiyatê milîsyayê Îranî hemî berê xwe danin Cebhet Colan yanî bi alî Colanê be. Eger Libnan raweste karin wê çaxê li wir vekin agirekî li dijî İsraîl vekin. Û heta berî ku ew vekin İsraîl û Amerîka planek danînin ino ev Heyet Tehrîr Şam yani ev xwe beriyana dibêjin heta 6 meha berê wa tedrîb kirinin û wa hazir kirinin heta dibêjin Ukranî bi xwe dibatên Ukranî û fîserên Ukranî çûbûn Helebê ev xelk amade kirin ji bo şer. Gelek plan bi rastî gelek senaryo henin yek kare têxe ber bi çavê xwe bi şerî ji renga îro re ev geç bûn û yekser ev karîbûn bajarekî wek Helebê bajarê duwemîn yê li Sûrî karibûn têxin bin destê xwe 24 saeta her wekî di Idlib xistin bin destê xwe wana berê we bi alî Hemayê yani we gotin bêjin bi bes Helebê na yani kare heger ew derfet cem wiha bi destê we hebe karin bigihên heta Helebê Hemayê û Humsê jî. Lê belê ka planên dewletên mezin bi çi rengî ye îro min bihîst ser zimanê yekî berpirsên Emrîkî dibê me ev tişt bi serê Beşar kir ji ber Beşar ev çend sal em jêr derfetê didênê û biryarek heye navê di 254 çareserkirinek siyasî li Sûriya çê bike lê belê te hewldan neda ew her wer dibêjin na hemî tişt rast in okênin ev grûpan biçûk yê çekdar hemî teror in yek karibe di rojekê di roja yani wa jî tu nebike lê belê Tirkiye û piştevaniya wa dike da ku wek opozisyon li dijî bimîne. Bi rastî jî gelek tiştê karî ser biaxivit vê meselê çima eger xela duwa jî te pirs kir çima leşkerê Sûrî nemaye an jî çima berxwedana xwe neda bêguman yani zaten di vê şoreşa Sûriye gem bêjin 2011 heta îro ro ev di 13 sal in eskerên Sûriye gem bê leşkerên nizam yê Beşar el-Esed gelekî lawaz bûn gelekî kêm manin her wekî dî jî ew gote got parastina Şamê û qesra wî dikin li mihacirînê. Lê belê wî gelek piştevaniya xwe pişta xwe xurt dikir bi endamên Hizbullah yê gonan deman teqeman neman li Sûrî ji ber di vî şerê Libnanê de gelek ji wan vegeriyan çûn Libnanê. Her wekî dî jî yanî ew grûpatên milîsyayê Îranî gelek hatin yanî Amerîka li gelek ji wa xist û gelek ji wa qels bûn û îro roj îro du roj jî li dora Dêrizorê û Reqayê Hesedê jî xuyayê ew jî signalek ji Amerîka stendî gotî hûn jî li wa xin. Ew naxwazin nema bimîn yanî mana Îranê li hundirê Sûriyê divê nemîne û kêf li kêfa Rûsyayê jî. Rûsya her wekî dî jî wek her du hevala anî ziman Rûsya îro qels bûye yani ne qels bûye bi Ukrayna mijûl e Ukrayna mijûl e û nikare gelek hêzê dixwe li Sûriya bihêle ji bo Beşar el-Esed gelkî biparêze. Lê belê ev îro diro wek hûn dibînin wezîrê derve yê Îranê çû Rûsya karîbû pê wa rûne gotî na em ê bi hemî hêzên xwe bi hemî quweta xwe em ê piştevaniya Beşar el-Esed bikin da ku nekeve û ev kesên teror eger em bêjin nav dikevana dibêjin terorîst in bi ser nekevin. Bê guman yanî ev xwe Amerîka dizane hertim Rûsya ji grûpên îslamî ya radîkal ditirse. Ji loma jî Taliban anî Efxanistanê. Yanî ev mesela vejîna Heyet Tehrîr Şam di va roja de yanî ew yanî bûyera Efxanistanê tîne bîra me got çawa karîbû di dema mehkê de Efxan yê kesê Taliban nemabûn wa vejandin bi pera û bi silah karîbûn îro îro Efxanistan kexin bin destê xwe. Belê. Belê lê lê ê min niha ez ê pirsekî din bikim a Tirkiye li gor peymana Astana parastina Idlibê û leşkerên Tirkî li wê di destê Tirka de bû. Tirka yek gulekî tene neteqandin û pêşiya vanan jî negirtin. Ewe çawa dibe? Yanî li gor Astana na bi vî bi vî şerî peymana Astana jî têk çû. Bêguman mesela Astana bêguman yanî îro ro tu bivê nevê siyaseta Tirkiye nêzîkî siyaseta NATOyê nêzîkî siyaseta dewletên Rojavayê. Yani ew wexta sîgnalekê bidin Tirkiye bê Astana nema. Zaten Astana li cem Amerîka bi du firinga nakirin. Yani hemî planek bû di navbera Îran û Tirkiye û Rûsya. Her yek jî bi gor berjewendiyên xwe kar dikirin. Parastina Idlibê û parastina wan her du rêyên mezin dabûne destê Tirkiye. Ev ev camêrana ji wê ve hatin ketine nav û terbasbûn çûn qet tiştekî nebû. Na na nakin zan tu carî Tirkiye nakin. Tirkiye hertim dibêjin va eskerê berdest beydeq bi erebî jê bê beydeqin. Wa bi kar wê bîne. Mesela Stana jî ne gelkî wek dibêjin heta gelek cara tecawuz kirin. Rûsya jî û rejîm tecawiza Stana kir heta ya Sûsî jî kirin bi gelek cara li opozisyonê xistin. Bê Tirkiye jî digo tey nedikir, bêdeng diba. Tirkiye û Îran û Rûsya berjewendiyên xwe digerin li ser hesabê miletê Sûrî û li ser hesabê rejîma Sûrî li berjewendiyên xwe digerin li vê herêmê de. Belê. Belê. Ez ê ez ê biçim xala dudiya yekser ez ê bipirsim ka leşkerên Sûrî çima nekarî li wê xwe biparêze, herêmê biparêze û paşva kişiye. Birêz doktor tu dikarî bersiva vî li ser vî mijarê hinekî biaxivî eskerên Rûsya li Sûriye li herêmê tu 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 çalakiyekî li beramber vî ya jî li hember vî şer êrîşî tu tiştekî nekirin hema bijî yek gulekî jî neteqandin û yekser paş ve kişiyan sebebê wî em dikarin çi bêjî ji bo wî. Ji min re pirs. Belê. Belê çima? Rastî tiştê Sûrî de çêdibê, wê li Iraqê çêbû, wê li Efrîqê çêdibê, wê li Efxanistanê çêdibê. Temam ev nakê temam destê dewletê mezin tê de heye wek Amerîka û Rûsya wan nakê û hinekî Çînê. Çînê wek qasî nedikir mesrefê tehlî ew jî dikin. Û ev grûpê çekdar ê di hundirê Sûrî de temam weke kevirê domînona weke kevirê damana têne lebitandin hesbe taleb weke ku ji wa re tê gotin Temam girêdayîne bi istixbarata re. Her yek grûpekî ji wan kê girêdaye bi sê çar pênc deh istixbaratê elemî re elemî re. Yani dînê Cevat Nasra carna. Tiştê Îranê pêk tînî, carna ê Sûrî tê pêk tînî, carna ê Tirka pêk tînî. Yanî kî pera bidê wa û her grûpekî ji wan nake îslamê istixbaratê va dewleta nava de ne kîja ji wa xurt bê wî alî de dikişînî. Sûrî yanî bi xwe ke nîzam tiştek destê de nemaye. Îran û Rûsya biryar ji destê derxistina û berê Hizbullah jî. Wesna Hizbullah têk çû nema karî tesîr lê bike û ser behsa Îsraîl û Îsraîl kir. Em ez bawerim Îsraîl bas li aramiya xwe digerehîn. Yani tiştin tên weke mamosta Züheyr jî gotî ew hilalê şiî were qutkirin. Yani niha ev hicûma êrîşa Cebat Nasira ser Helebê wa wê keribê hilalê şiî jî qut bike û ev jî dikeve ber condiyê Îsraîl de. Bêje hinek Tirk dibêjin û hinek Îslamî dibêjin bê wela destê Îsraîl tê de hebû. Destê Îsraîl ne bi were tê de hebê li bes wilo çêbû û ne ku Îsraîl lawaz e. Îsraîl di baweriya min de dinyayê temamê îdare dike. Lûbiyê we li Amerîka xurt e, Rûsya xurt e, hemû deverî xurt in. Ne her tiştê kemayî çê bibe em hov bê wela weke nazariyet muamara wela destê Îsraîl tê de ye no. Û çima şer nekirin? Pêşiya wê de jî got, got nizama Sûrî zeyîf zeyîf bû piştî wa derbê ku İsraîl wexistî û nizamê digo wela ilmê me tê de nebû û Tirka jî digo ilmê me tê de nebû û Rûsya jî got me hejê nebû, Amerîka jî got me hejê nîne. Em û Elham Ehmed jî tişt nedibêjî. Ev temam ne rast dibêjin. Yani tiştê ser tawlê hene û tiştê bin tawlê de hene. Peymanê gotî hene û peymanê negotî hene. Û êgo Seykispîko çêkirî karê Seykispîka dua jî çêkê bi rengekî nû û formeke nû. Tirkî û Îran ev nakê û Sûrî û Iraq ev temam kevir in. Domîno ne. Amerîka çilo bixwazê ê wilo kî. Û xuya dikê her sal her sed salî divê tiştekî nû werê avakirin. Û İsraîl dixwaze xwe bigihîne hudûdê Tirka û Tirk jî dibê wela madem İsraîl dira Kurda re ew wilo dibêje dibê gihê ser sînorê me na wela ka ez ê gime ser sînorê wî û wilo çê dibê. Belê birê Züher cenabê te çi dibêje? Em bêjin Rûsya bi Ukrayna re mijûl e hêzê xwe ji wê kişand û nekarî mudaxile bike. Îran ew şerê Libnan û şerê Filistîn û bi Îsraîlê re quweta wî li wê nemaye ku êdî bikaribe mudaxileyê tişta bike. Wek eskerî. Baş e leşkerên Sûrî çima nekarîn xwe muhafaza bikin, xwe biparêzin ji nişka ve de tev bi hev re paş ve kişiyan? Yani xelkî dizane, xelkê Helebê jî baş dizanin. Yani hebûna leşkerê Sûriyê li hundir muhafaza Helebê zeîf bû yani. Ne ew cebhe mezin desta tune bûn quwetê wî. Pirgî destê Îranê de bû Hizbullah û wana de bû yani berî ez bi xwe li Heleb bûm yani. Ji ber vê ve yani îja yani yani wê xurtbîne tune û yê heyî jî zeîf e. Yê zeîf jî yek ji dua ya hatî kirîn ya reviya çû. Yani ev amil amil daxilî. İja were biryara dewletê Sûriye yani ne meqûle mesela yani ev mesele ku eke çê bibe haziriya wê zû de tê kirin. Yani yani çi qas hêz di mentiqa Şerq Ewsat de wan giya jî vê meseleyê ye. Yani بما في قسد هاجیه ما في حتى يعني ائتلاف هاجیه يعني کی دزانین و بس کی ساکینین کینگا اکجرا يعني وك برفي خويدا بكن وجبهة مصر الهيئة هيئة التحرير يعني او êrişa xwe dest pê bike. Wextên bervê xwe jî wida kirin ku bila derkeve wan dest pê kir. Û xuyayê çi rengî yani planê ku hatine. Li vir yani ev kesin ku berê dizanîn ino ev êriş tê. Wan xêr xwe werişt. İzin biryarekî siyasî merkezî heye. Ji bo yani wek ku alîkar bin vê re. Ev mesele herî sêr e. Yani mesela yani yek asker şer nekir muhafaza Helebê de. Yek asker şer nekir. ما عدا ev ketîbek heye li wir çikeyenek şer çêbûye. Êdin kir hepsî. Ha li vir me çi netîce distîne? Me re netîce distîne ino planek ji bo ev gola ku di Sûriye de çêbûye û ew bi ser ketiye wek Ereb diyor efen bi ser ketiye dixwazin vê gole bilivînin. Yani hetanî ji ji neticekê derkevin. Ez dixwazim. Îja ana îja ana wê ku de here mesele li vir e. Û ya muhim ji me re yani em ke Kurd di vir de çi bînin em kî ne yani. Em ê werine wê. Em ê werine wê. Ez dixwazim tiştekî îdafe bikim. Kerem ke. Ser revandina cêşê Sûrî ji Helebê ve dibê çima şer neke. Te heta em zanibin bê çima şer neke gerek em zanibin çima wextê Daişê hücumê Mûsilê kir cêşê Iraqî baz da. Got em zanibin çi li wê de çêbû em ê zanibin bê çi li Helebê jî çêbû. Yani nefsa sînaro gelekî nêzîkî hev diwa. Bele. Ev min dixwest vê bêjim. Mamosta Elbaqî ez pirsê bi awakî din ji te bipirsim. Eskerên Beşar ya jî yê Sûriyê sal û nîvekî xebitîn, şer kirin ancak li wê herêmê karîn rûnên bisekinin. Lê piştî sê çar sal yanî piştî demekî çawa bû ku di nav çar rojî de hemî derî berdan û revîn. Çawa dibe ev? Yani sal û nîv şer kirin hatin li wê biçî bûn lê piştî wî nava çar roj de hemî derî berdan çûn. Na pirsek gelekî balkêş û giring e. Ji ber ne ba sal û nîvekê digotin hewldana Îran û rejîmê û hemî û Hizbullah hemî bi hev re sê sala plan kirin heta ku karîbûn Helebê dagîr bikin. Lê belê we gote jî anî ziman yanî ev grûpa ha grûpa ya em bêjin Heyet Tehrîr Şam an jî Cebhet Nusra ya berê navê Cebhet Nusra bû di 24 saeta bajarekî wek Helebê bajarê duwemîn li Sûriya ku hejmara nifûsa wê belkî mamoste Zuhêr jê baştir zanibe zêdî 4 milyon nifûs e yanî kes e li wir bû. Çawa karibin di 24 saeta dagîr bikin bi rastî cihê pirsê ye. Li vir Fatma tiştekî dibêje ez ê girêdana wê girêdana pirsa wê bikim dibê ez bawerim ku Rûsya yanî garantiyek stendiyê ji Amerîka û şerê wê bi Ukraynayê bê rawestandin. Belkî tê bîra we dema ku ev Heyet Tehrîr Şam ez ê girêdim bi vê gotina wê. Derbas bû Helebê Beşar el Esed ne li Sûrî bû. Beşar el Esed çûbû Rûsya. Demek planek hebû. Rûsya bêje em ê şerê xwe jî belkî bi Ukrayna rawestin, paşê têkar rewşa te ya Sûrî baş bibe û ya herî giring divê kesekî Îranî jî li Sûrî nemîne. Ev hemî hatî di bin masê de hatiye gotin û Tirkiye jî hayê wê jê heye bi çi rengî karibin Hesedê jî lawaz bikin û Sûriye eger bêjin bibe çareserkirinek siyasî ji bo Sûriye, hemî pêkhatiyên kesên li Sûrî karibin mafê xwe bisîn bi rengekî ji renga. Îro ro Beşar el-Esed nikaribe Erebê Sunna tune ne li Sûrî. Vay Erebê Sunna heye Tehrîr Şam di 24 saeta Heleb dagîr kir û Idlib dagîr kir. Demek hene. Divê heqê wa jî bê misewgerkirin. Kurd bivên nevên divê heqê wa bê misewgerkirin. Her wekî dijî Elewî û li xwarê jî Durzî hene zaten ew heqê wa misewgerkirî yê ji roja roj. Ji ber weko dîsa manî berî ana min got yanî Amerîka dibêje eva çend sal me ev biryar daye biryara 2254 Beşar Esed ti gav navêtiye. Ez bawerim kaxezek gelekî zextê li Beşar Esed ku karibe çareserkirinek siyasî li Sûriye jî çêbike û ev filan ez bawerim belkî plana Trump be ne ya Biden be nû Trump wexta dema were ev mesele jî çareser bibe nekeve wa problema de. Ji ber wê rojê zirtek jî da Trump gotî kesên êsîr li cem Hemasê berî ku ez werim ser hukm divê hemî çê bên berdan. Yani bê guman ev planina planên navnetewînin û hatiye plankirin ji meclûzê re. Belê. Ne bi eynî ez ez ê bêm ba te mamoste. Bi eynî awayî Tirkiye jî ji bo ji bo Şamê ya jî ji bo Beşer gotiye me xwest ku em pê re ew bikin lê Beşer pozê xwe bilind kir bi me re nekir û niha jî bira kerem ke îcar çi dixwaze bira bike. Bêguman dikar ev ka ev mesela heye digo çêbûye kaxezek gelekî tund e di destê Tirkiye de Nuha, tu bi min re nerûnişt, ana ez karim bi vê riya va çekdara, va hêzên çekdar, ez karim zora te bibim û ez karim kaxezekê qewîn jî têxim dest xwe de. Yanî te mecbûr bikim tu wê rê were çareserkirinekê an jî lihevhatinekê bi Tirkiye re, wer wekî lihevhatinekê li opozisyonê. Bêguman yanî hemû tişt plankirî ne ji ber xwe tê. Wek tiştê ku hatî çêkirin wek ana tu nê dinere kek Mîrza li ev Heyet Tehrîr Şam leşkerê wa Leşkerê wa berê heta hinkûfê wa rengê wa ne ev reng bû. Cil û bergên wa, sîlah çekê ku bi destê wa de sîlahê gelekî nuh in, taze nin. Yê Emrîkî nin. Bê guman heta planek heye di navbera Amerîka û Tirkiye û heta Îsraîl jî destê wê tê de heye. Ji ber Îsraîl dixwaze yanî heger hikmek were li ser Yani hikmek nû taze çêbibe li Sûriye divê hikmekî demokrat be ew mesela şer tu carî ne di bala wê de be pêkhatiyên di nav Sûrî de kêmanî yani wezîrê yê derve yê Îsraîl got yani divê Kurd Kurd li bakurî Sûriye bên bê parastin ev jî signala gelekî mezin e û ez bawer pozitîf ji bo me ku em karibin vê gotina Îsraîl baş yani bi kar bînin û em xwe biparêzin. Belê. Belê birêz Zêr te tiştekî bigota kerem ke. Erê yani min ke bigota yani eger em ke yani rewşa Sûriye û vê şerê çêbûye girê bidin bi siyaseta dewlî tabî pê ve girêdayî yani. Yani meselê Trump yani ana belkî Amerîkan nema wek berê li meselê Eqîda herbî wekî û nav li dikin yani di dunyê de lê dinrê. Dixwaze vê vê ciyên sivik yani wek sira Erebî İsraîlî wek meselê Rûsya û Ukrayna û ciyê din vana giya bî alîkî de bide û ew mesela wan yani mesela wî û Elon Musk û wan kesê din sîn e. Ewna dixwazin herin yani xwe ji wê meselê re bûş bikin. Eva yani xuya yani ji intixabatê Amerîkî de ji siraya demokratî û cumhurî de vê rengî. Bes ême em di rewşa xwe hindirî de em divê. Eger em pêva din yani ew parçek ji wê ye. Û ev dê xuya kirin îro mesela Amerîkan yani wek xed nazar dikin li ser yekî wek Colanî di lîsta terorê de ye 10 milyon dolar îro mêrik li orta bajarê Helebê aşkere diçû dihat. Yani ev mesele ne? Yani em ke bi rengî fehm bikin û bi rengî. Yani îro merhelek nû tê. Çi çi rewşê wê ye mecbûr em ke vê yani vê teamul bikin. Vê rewşa niha de. Baş ez vê min va dixwaz biguta. Û her tiştek bimeşe yani her tiştek bibe tim û tim sê çar cî hene gerek rê bide nike heta bimeşe. Yani yek yek cî tenê nikane rê bide. Yani çi mesele li dünyayê çi bi. Ana wek vê mesele şerê Sûriyê bû sedî sed yani tiştin hindirî Sûriyê yani tiştin di herêmê de jî yani û tiştin di navnetewî de jî yani. Spas. Gelekî spas. Belê em van tiştana hemî xeber didin ji ber ku ew der perçekî me jî li wê ye em ji bo pêşeroja li ser perçeya xwe li wê Rojavayê Kurdistanê em van tiştana bi hûrgilî li ser diaxifin. Em ê werin ser xala xwe yê sisêya. Xala me yê sisêya dibê. Rewşa Kurdên li herêma şer wê çawa be? Yani em dizanin ku Tirkiye ji alîkî ve dixwaze wê derê hemî ciyê ku Kurd lê ne neutralîze bike, bixe bin emrê xwe, bixe bin sulta xwe û ku Kurd nemînin li wan dera, wek Kurd nemînin. Û ji aliyê din ve elbet Îran jî ew qasa ji Kurda hez nake, Şam jî ji Kurda hez nake. Lê ev şer jî tê ji li nav nav meydana xaniyê me de û li ser ewkê me erda me û li ser ewkê me dimeşe û ji wê derbas dibe diçe. Em dibînin ku Kurd ji aliyê Idlibê ku ji ew ew kesên ku ji Efrînê mecbûr mabûn hatibûn li wê bi cî bibûn carekî din koçber bûn Xwedê bizane çûne ku diçine Qamîşlo diçine derê din kes nizane bi hemiya ka çine ku û dîsa Tirkiye dixwaze li wan dera bi cî bibe û Kurdên me ku li Helebê bûn anha aqûbeta wan kifş nîne ka siberoja wan tune xelq niha dixwaze ji wê koç bike rê jî tune û ew ew îmkan jî tune ka biçin ku ez dixwazim hema hema ji doktor bipirsim rewşa Kurdan li herêmê herêma şer wê çawa be yanê dê dê Kurd çawa bikaribin xwe biparêzin peywendiyên Kurda bi Amerîka re û nizam derê din re heye gelo Amerîka bi rastî dixwaze li wê Kurda biparêze eger bixwaste biparêze ji mesela çima hêştin ku ev êrîş li wan ew kê lêxe û Kurda car din ji wê koç bikin li Idlibê wan der û wan der û dora ku li wê bi cî bûn. Werhasil ez dipirsim rewşa Kurda bi giştî li wê dê çawa be û dibê Kurd çi bikin? Doktor ez te dipirsim. Belê, spas. Taban bêguman tiştê ku îro ez dibêjim ev nake baweriyê min î şexsî ne, ne baweriyê SPD ne, SPD ez wan her kes nexewlen me ev navê wa biştexlim ev huriya şexsî ya ez baweriyê xwe yê şexsî dibêjim. Wê rewşa Kurda çawa bê di herêmê şer de. Em nake girêdayiya bi berjewendiyê navneteweyî, Emrîkî û Rûsî. Weke ku em zanin û her kes dibêje Trump kesekî bazirgan e. Dikirê û difiroşê. Gote reîsê gote melekê Siûdiyê got nikarê nîv saetê hebe bifirê hewa bê min. Divê tu pera bidî. Lê gorî baweriyê me Kurd ne Kurdê berê ne û heta bi rexmê nû meselen esef tehin kir mixabin siyaseta PKK û ya qesedê û mesedê û wanakê ne di berjewendiyê Kurdayetiyê de ye. Ew xwe dibêjin ne ez dibêjim. İlham Ehmed got, Muhammed Salih Muslim got, Eldero got, dibêje em ne ji bona Kurdî dikin, ji bona biratiya gela, ji bona federaliya Şerq Awsat. Bi rastî tiştekî me di vir de nîne. Wek pêşî de Kak Zoya jî gotî divê em herêmê xwe biparêzin, biparêzin û nêzîktirî riya Kurdistana Iraqê pêwendiyê wa gelek dewleta re hene, karin alîkariyê me re bikin û karin bi alîkariyê PKK re Bakuçiya re jî bikin. Lê mixabin xwe dûr dikin û aloziya çê dikin û gelek cara karê wan nakeve xidmeta tevgera Kurdî de. Yanî niha tiştê ku. Şehbayê û Minbic we çêbûyî yanî dîsa berê we dana dereke dî de bi Reqayê de. Yanî hemû ew muzawada nakî êgo karibî vegerê Efrînê. Ji ber ku Filistînî niha dawa heq 70 sal e dawa heq li ewdê dikin. Vegerina mirîne mirîne şeref bimirin çêtir e ku li bin kona û ber sermayê bimirin. Êmreya me gerek Efrîniyê ku karibê navî li cem wa çeta nebê karibê vegerê vegerî. Û heta weke kak Zuhêr gotî Cebhet Nasira grûpeke pragmatî ye. Ew xwe ne pragmatî ye lê miho karê bêje no yanî ew xwe terorîst e. Wê çawa pragmatî bî. Ew nake dixwaze wecekî bidê xwe û talîmatê Tirka û terorê neke, kuştinê neke û şer neke tarê Kurda li Helebê heta niha nexuyaye û çi dibe çi nabe tiştê ku em vîdeoya de dibînin cerayim dibinin. Muweseq in. Hûn temam ser internetê dibînin şer'a de li wa direşênin îro yek derkez ser dayê ku pîrekan gurandin yani tiştin dibin gelekî xetîr gelekî xetîr ma nizanin ha çi hundirwê tarê Helebê de çêbî cerayim dibin û kes nabêjî wela ma Ehmed jî nabêjî werdaro jî nabêjî dû em ser ketin weka Hizbullah Hizbullah dikom ser ketin te ser ketî çi te çi ke ser kir Bele. Tu çilo ser ketî yani xetareke rastî mezin heye û Amerîkî ew karin tenê û Kurdistana Iraqê karin me biparêzin. Wa dibê ti carin Amerîkî Sûrî dernakevin. Wê PYD bikar ênin heta ku berjewendîya pêk werin. Jing hingî vê ca ya nêw adamê cêşê Sûrî kin ya weşêne dever netî. Bele. Yani wetaya Kurda xeter. Belê gelekî spas. Birêz Zuhêr cenabê te çi dibêje? Yani rewş ev e êrîş ji gelek alî ve çiye bi ser Kurda ve û û ew ê ku li wê li Şeb'a û li derên din bi cî bibûn ewana niha mecbûr mane carek din biçin cîkî din koçekî derekî din bikin û Tirkiye ji alîkî ve dixwaze wana ji wê derê bibe heta rojhilatê Firatê wana ji wê dûr bixe û xwe li wê bi cî be belê û û kesekî din jî Amerîka jî ya jî hêzên rêveberiya xweser dengekî jî ji wan jî tune tu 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 muqabilekî li beramber vî tiştî tune ku ku meriv hêvî bike ku Kurd li wê dê dê hinekî alî hene ku dikarin wana biparêzin. Belê. Berî her tiştî gerek em bizanibin yani di siyasetê de hest û exlaq tune ye. Berjewendî tenê heye. Her hêzek çi berge çêbû xwe xort bike dişixule ji bo xortkirina xwe. Lê me heta gê acan bêjî yani. Yani temenekî bihatir ji ê kesê ku jê re dişixule dixwaze. Ev vê rengî dimeşe. Fe vê warî de em Kurd di îro li Kurd em li pêşê yani ne ji îro de yani ji destpêka vê meselê Sûriye û şerê navxweyî ku çêbûyê di hundir Sûriyê de em pêşê yani di rêyan e. Ya qirkirin ya jî em kê mafê xwe em yani hebûna xwe biparêzin. Yani rewşa ku heye û perçebûna civaka Kurdî û ketina PKK û PYD û wan ser xeta. Hêzên Kurdî yê Sûrî yani bûn teref bûn di teref yani wek Enkesê û em bibin Qesed niha di vê rê de û her yek jî girêdayî mihwerekî û ew mihwer her du jî mutenafis in li hundir Rojhilata Navîn de. Ve em di vir de yani quweta Kurdî bû yani em ke xwe bixe şerê ev du ji ber ku her yek li mihwerekî de. Li vir çi dimîne? Li vir dimîne civaka Kurdî civaka Kurdî dimîne. Û rastî îro civaka Kurdî bi tenê ber xwe dide. Em werin heqîqetê lê binerin civak yani Efrîn ji 6 sala da kesî jê re tişt neqedmedî û giştik îtîraf dikin me kêmasî kirî me tu jê re nekirî em der nekirî heta rû îro heta rû îro Tenê civaka Kurdî bi tena xwe dişoxile û tenê jî ser dikeve. Ez vê jî bêjim yanê. Yani niha xelkê me Efrînê gî şane, gî bi kêf in. Belkî ji 10 sala de ne wek ku îro bi kêf in ji 10 sala de. Bi rexmî kêfa ne temam jî yanê. Xêr e ji ber ku miletê me vegeriye. Yek mesele muhim e yani ne meqûl e ez binerim yani roja Efrîn derket roja xelk ji Efrînê derxistine û kirine rê anîna tene dorê Nible û Zara ji bo parastina Nible û Zara yek partî beyan dernexê nebê Kurd in û ji axa xwe meqetin ji mala xwe neqetin. Ne mumkün e meriv vê meselê qebûl bike lew û me berî vê ji wan re gotî. Di vê meselê vê carê dî de hetanî duhîn hetana partiya me yekî beyanek dernexistî nabêje ino Kurd nû li ser axa nerin ciyên din. Vegerin ser axa xwe. Vegerin mala xwe. Yani ê ku kane bigîne tabqa nikane bigîne Efrînê li kelekê. Efrîn xeyo yani ê ku çûye wir yani ji 6 sala de xelkê me vedigere ji roja ne roja 18 azarê 2018 şer sekinî û ceşê Tirkiye ketî çi Efrînê Efrîn dagir kir ket ji Efrînê roja 19 azarê 20 azarê me dest pê kir ji bo xelkê xwe vegerin Efrînê propaganda derxistin ku kî vegerine ew acan e ew Erdoganî ne ew derê dagirkirinê meşruiyet dike. Di tarîxa Kurda de kesî negotî dagirkeriyê meşrû dike, hebûna me re ser axa me re dagirkeriyê meşrû dike. Tarîxa Kurda de eger weba niha Kurd tune bana. Divê tişt hene me re ber. Îro pir museqefe ne, pir siyasiye ne, pir rêgihandine te hişmendiya Kurda çewt çêdike. Çewt, ne durist. Îro wextinê bi qafîle li du qafîle îro vedigerin Efrînê lîliyê jina mêrxasiyê ku tê kirin ev xort bi dehan bi sedan li ser rê ne ji bo ji bo wextinê roja roja 18 roja 2018 de ew gundê ku sedî 80 ji xelkê xwe diçî gunda mayî te'de ser wan kêmtir yê ku sedî dihene. Îjan hebûna me ser axa me ye. Em îro di şerê hebûnê tenebûnê de ne. Ne şerê mafan. Îro wextêne ez ser axa xwe nemînim şerê mafa jî ne gerek e. Na yê ji çi re ez ê bikim. Kes nema. Bele. Ez ji vir de na na di vê rewşa îro de ez nabim Cebhet Nusra baş e. Ez nabim rejim baş e. Ez nabim muarız. İşe min tune kî Şamê hukm dike. İşe min yek mesele heye. Ez ê çawa şoviniyet û unsuriyetê dûrgendiyê bipêçim, muhasere bikim, heşerge bikim dûrgendiyê. Wextê ez kanibim şoviniyetê û unsuriyetê heşerge bikim, ez ê wê hingê kanibim yani hebûna xwe bicî bikim. Mafê xwe jî biçespînim dindir destûr û yasayên bên dewlet neda. Lê şoviniyet ez herim tim û tim merekek ne mereka û ewlewiyetê xwe jî tim û tim li ortê hev dixînim û yê ku îro ne gerek ez ji re neşixulim yani ev mişkile di vir de ye. Na yani em werim pir nokta cemnan bes ez ev kurtayî Belê gelek spas. Xêrî xwe jî nebim. Saeta we xweş. Belê belê gelekî spas birêz Zuhêr. Mamosta Elbaqî ez heman pirsî ji cenabê te dikim. Yani di vî şerî de em dibînin ku ku ew ciyê ku Kurd koçber lê bi cî bibûn carekî din ewana ji wê vay derdikevin û her wiha metirsî heye metirsî heye hema hema dê ev şer bigihîje heta Qamişlo jî ew metirsî jî heye ji ber ku heye tu Tahrîr Şam eynî tiştî dibêje dibêje em ê bizvirine wî alî jî û her wiha dewleta Tirkiyê jî hemî daxwaza wê ew e ku biçe wî alî û ji aliyê din ve jî kesekî. Bi dengekî bilind ku meriv bibihîse ku wê derê diparêze ya jî dixwaze biparêze bi dengekî bilind hetana me tiştekî nebihîstiye. Birêz Zuhir behs dike dibê xelkê Efrînê ew ê ku şeş sal berê heft sal berê koç kiribûn û yanî vaye hinekî ji wan ya jî piraniye ji wan carekî din dizivirin ser axa xwe. Êdî li wê çi tê serê wan em nizanin lê eva jî dîsa wek dilxweşî ew dike. Cenabê te çi dibêje? Yanî ew ê rewşa Kurdan li wê çawa be? Belê Wek ku em dizanin yanî bi rastî siyaseta Hesedê an jî rêveberiya xweser çendî rast e çendî ne rast e yanî ber bi çav e. Çendî dewleta Tirkiyê dixwest Rifat dagîr bike di va çend salên dawî nikarîbû. Nikarîbû ji ber ew sîgnal ji Amerîka ne distand wekî din jî yanî em bêjin hêzên demokratîkê Sûrî li wir baş girtibûn. Bes em dibînin di vê tevgera dawî de Di 24 saeta de ew Til Rifat hat dagîrkirin ji li alî Heyet Tehrîr Şam û ew nefeqên nefeqên ku çêkiribû rêveberiya xweser ku çêkiribû bi sala şeş sal heft sala ew nef yanî kanalên di bin erdê de ku çêkiribû fêda wê di 24 saeta nekirin jê. Yani îro em dibînin ew kanalên ku li Xezza çêkirinin ev salek ehlê Xezza û Hemas ber xwe dide di wa nefeqa de di wa kanala de. Rêveberiya Xweser çima nikarîbû fêdeyekê, sûdeyekê ji wa kanala bigire di 24 saeta dest jê berdan. Wek me dît di vîdeoya ta gelek pêş me kirin çawa kanalê wa dagîr kirine ev hêza yê nû. Tirkiye, Tirkiye eger destê Tirkiye ban hemî Rojavayê Kurdistanê têxin bin destê xwe de. Lê belê ka planê vê Heyet Tehrîr çi ye? Bi rastî heta ne nediyar e. Ew dibêje em ê herêmên xwe yê Erebê Sunna, Heleb, Idlib heta demekê Hemayê kare bike Humus yanî ew herêmê wa herêmek Erebên Sunna ew in. Eger werin nêzîkî herêmên Kurdî bibin yanî bi rastî wê çaxê planek dî ye. Divê ji wê çaxê rola Amerîka dilîze. Amerîka çendî karibe Hesedê biparêze, ken çendî karibe rêveberiya xweser biparêze, ka çi plan di navbera wan de hene. Hesedê îro re dibem 80,000 leşker in. 80,000 esker bi çekdar karin ber xwe bidin û nehêlin Heyet Tehrîr Şam nêzîkî herêmê wa bibe. Ji ber zane ew herêmê nane ji dest wa çûn. Rifat ji dest wa çû, Şehba ji dest wa çû. Herêm yanî heke em bêjin wilo tevlîhev bû. Hinek Kurdî hebûn, hinek Ereb hebûn. Bes ne taybet yani taybetmendiyek Kurdî di wa tune bû. Heta Tirfa jî. Îro re ehlê Şehba. Şehba ji deqa wê de wek mamoste Zuhêr got, dixwestin xelkê Efrînê dixwestin vegerin Efrînê erê Tirkiye hat dagîrkir kir bes malê me mewbidanê we hemil wir bû. Rêveberiya xwe ser destê xwe danîbû ser wan digotibû na hege hûn herin hûn Erdoganîn in hûn mîtên Tirkan in. Ew dixwest wa bi aliyê xwe bîne ji ber heval bendê wa bûn. Dixwest wa bi kar bîne. Nivayê kampek li vir heye navê Şehbayê kari ji dewletên mezin alîkariyê bixwaze ji bo wa yanî bi nan û xwarin bike. Û îro re eynî plan dike di serê wa kesên feqîr û belengaz me suretê wa li ser televîzyonê dît bê çendî miletekî hejar e ew xelkên Şehba û koçber bûne çûne birine Reqayê. Baş e yanî belkî ji alîkî ve baş be heger demografiya Reqa piraniya wê Ereb in ev Kurd têke bi nav wa dê bibe nêvî Ereb nêvî Kurd. Lê belê ji ser hesabê miletê Efrînî ye. Efrîn çima çima venagere Efrîn? Vegere Efrîniya xwe. Hevalekî li vir navê Selah got ka çi garantî heye ku wexta vegerin Efrîn tiştek bi serê wan neyê. Bêguman îro roj şer e, şer e, şer di hundirê Sûriye de. Wê însan bên kuştin, wê bên tade lê kirin, wê bê bên pên kirin mafê wî. Lê belê yek yê berxwedanê dike, yê pêdariyê dike, karibe vegere herêma xwe û li xaka xwe bi cih be û karibe xwedî lê derkeve. Bi rastî jî ev nuqta gelekî giring e. Mesela Şehba kek Mîrza, kek Zuhêr tiştek got ku kesek hewldan neda. Bi rastî jî ene kesê Encûmena Niştimanî Kurdî ji deqa wê di dema xelkên çûn Şehba bi cih bûn gotin derfet heye û vegerin wir. Erê şerên hêzên çekdar di hundirê Efrînê de ne melayket in bêguman lê belê wexta yek wek veger mala xwe yanî di vê dema dawî de berî vê şerî gelek xelk vegeriyan hinek pere didan wa çekdara derbasî Efrînê dibûn û bi cih dibûn diçûn malê xwe. Yanî yanî gelek mekanîzm henin gelek aliyat henin kare xelkê me vegerin cihê xwe bi rehetî. Lê belê kesê ku destûr re dawa hêzên demokratî Sûriye demokratî bûn an jî rêveberiya xweser bûn. Îro re du herêm, du tax li hundirê Helebê hene kak Mêrza. Gerek Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Xelkê me li wir in, xwediyê cîn, malê wan û mewdanê wan li wir in. Yanî karin li wir bimînin û garantî bi jî yanî ana vego heval doktor jî got em ne pesnê heye tehrîr di Şam didin lê belê beyanek derxistin ku Kurd birayê min in kesê ku li cihê xwe karin cihê xwe bimînin tadê li wan nakin. Lê belê du kes du keçik girtin ew bi xwe çek çil û bergên wa yê PKK yê PYD bûn. Bi rengekî wilo ne yani ne şaristanî digel wa axivîn. Yani ev tiştekî gelekî kirêt e. Yani wê demê wilo intrîkek didin ser xwe va heye Tehrîr el Şam. Însan hîn jî bi rastî îslamê radîkal in, karin misilmana bikujin, karin kurda bikujin ji ber însanên vekirîn in şaristan in û ew ne însanên mesela serê xwe nanixumîn kurd. Yani karin bi vî rengî jî tadê bi kurda bikin. Lê belê dîsa ez vedigerim nuqta pêşî. Îro ro rêveberiya xweser. Çima zanîbû bi vê planê û zanîbû heyeta tehrîr wê were têkeve vê herêmê tevî û herêmên kurdî di nav va herêma de hene. Çima planek nedanîn? Çima danûstendinek nedanîn? Lê belê ez dibînim îro ro ene kesê îro min bihîst îro bi vê dema dawî berî du saeta got ene kesê nan û xwarin hin birê hin ji penaberên kurd re li Helebê yê nizanim li Efrînê yê. Ev karekî baş e. Ji ber îro ene kesê Encûmena Niştimanî Kurdî di hundirê koalîsyona Sûrî de yê. Kari karekî bike. Karib Heyet Tehrîr Şam biştexile no ev Kurd di nav nav herêmên ku ane tedagîr kiriye dikaribe dest nediwa, dikare wa biparêze, dikare tedîl wan neke. Ew kar vê rolê bilîze. Rastî em ê werin ser rola ene kesê dê ka karibe çi bike jî pêşerojê de. Belê. Belê gelek spas. Gelek tişt heye meriv dikare li ser vî mijarê jî biaxife lê ji ber ku mijarê me gelek in û wextê me jî kêm maye em derbazê xala xwe yê dinê bibin. Belê di di Pîlana ew ê de gelo dibê hêja mamosta Elbaqî got ewana dibêjin Cebhetul Nusra dibêj gotine ku ya ji Heyet Tehrîr Şam dibêje ciyê ku Ereb lê ne em ê biçine wê lê metirsiyekî me Kurda jî heye gelo dikarin ewana êrîşê Efrînê jî bikin ku anha di bin destê Tirkiyê de ye, di bin parastina Tirkiyê de ye. Gotinekî wisa hebû ya jî tune bû em wî û eger hebe jî eger heye jî dê bi çi awayî bibe dê Tirkiye rê bide wana ya jî ew hêzên Çekdarên ku Tirkiye wana piştgiriya wana dikin, meaşê wan didin a wana dê rê bidin Tehrîr Şam ku ku êrîşî Efrînê bike û Efrînê jî dagîr ke. Belê mamoste ez ji ber ku mamoste Zehir Efrînî ye ez jê dipirsim. Pirs cem min yani ca. Tamam. Cem cem te ca. Berî vê gotinê di siyasetê de tiştine yek cî yani rê dide. Rewşek tê hazir kirin. Yani îro wextê Efrîn hatî yani ew mesele kariseta çêbûye û dagirkirina çêbûye û xelkê Efrînê derketin ew yani rewşek hat hazir kirin. Yek muqayada Efrînê û Ğûta. Di du mesleheta Tirkan û PKK ji Efrînê derxîne. Mesleheta Qasim Silêmanî tê de çêbû ku xelkê Efrînê wîne were dûr nebilin Zehra. Evna 4-5 û mesleheta nizamê Sûrî yani 4-5 cihet mesleheta xwe çêdibe heta meselek çêdibe. Îro eger ez siyasetê fehm dikim gerek ez nehêlibim ew meslehetê xelkê giya bigên hev ser hesabê min. Yani ev kesên ku siyasetê dikin ji serokên me, ji hêzên me, ji partiyên me gerek vê mesela nede bişixulin. Ne siyaseta gundî em herin cem hevdu werin û belavok ke derxin ya dernexin vê rengî. Îro na mesela em bin Cebhet Nusra êkê were Efrînê bibe. Îro emeliyen Cebhet Nusra Tehrîr Şam ê derê bajarê mezin dibe yani. Yani Heleb dibe, Hemê dibe, İdlibê dibe, kude derê nizanim yani. Û û û tiştê xuyayê daw exderkî dewlî jî jê re heye. Tamam. Li vê rewşê de yani Efrîn çi ye yani? Yani te hêz xwe çûçik bişîne Efrînê bi Efrînê bibe. Axir axir birêz birêz Zuhêr li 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 wê destê eskerên ya jî leşkerên Şamê dabûn ê Beşer Esed dabûn û dîtin ew qels e û rabûn çûn êrîş kirin lê aliyê din ê destê Tirkiyê de ew ê bikaribin biçin Tirkiyê re şer bikin. Kî Tirkiyê re şer bike? Li Efrînê. Kî Tirkiyê re şer bike? Heyet Tehrîr Şam. Na ya çawa çerek xêr we ji ev re şer bikin yani xêr yani. Xêr ez wer bifikirim yani. Yani ez wet tunê bifikirim jî yani yani ez dixurin nafikirim yani. Yani tu dibêjî Tirkiye bi xwe teslîm bike wana? E mumkin bi xwe teslîmî wan bike erê û mesalihê xwe biparêze. Çi li were çi li were yani. Bes îja li vir ez Kurd karim çi rengî yani herêma xwe biparêzim. Yani ew yekemînê min çi ne? Pêwîstiyê min çi ne di vê meselê de? Yani ez çi qas karim xelkê xwe vegerînim ser axa wî û ser gundê wî derê wî ew Efrîn a min e. Kî dagirker tê kî derê Efrîn ya min e. Li wextê ez wan re alîkarî bikim bişin ez civaka xwe xurt bikim pir pir baş e. Ne civaka xwe zeîf bikim, civaka Efrînê zeîf bikim. Yani îro gerek were werin fikirandin. Pişt wê yani mesela yani ez ne pir dixwazim ser Efrînê denkim. Efrînê gerek yani çi qas Kurd hene yani jê re perçek ji wek em bibin em qewmî yani. Ne mesela ne, ne mesela herêmek biçûk e. Yani ev ev li vir te zirarê bike te çi qas yani te Efrînê zirar bike te netewa Kurdî re te pir zirar kirî. Lê ev ev yani hişmendî ev we'î yani heta niha yani ji re nehatî şixulandin. Ji re kar nebûye. Ev kî key wê karî bike? Du kes ke wê karî bikin. Siyasetmedar, çandîvan, rewşenbîr. Ge evna nekin çê nabe yani. Yani millet îro hişmendiyek şaş çê dibe. Dibe ew hişmendiya şaş were rûxandin. Yani wek got wek got here te te nible û zehra biparêze. Ya yani tişka ecêbe yani. Û tu erdê xwe jî bihêle. Gundê xwe bihêle. Em vir de ji me re çi gerek e? Îro niha yani ez gerek bidim xuyakirin ji xelkê xwe re, ji miletê xwe re ev merhele pêwîstiyê wê çi ne? Yekemînê wê çi ne? Û xelk ser vê bişuxile. Ragihan jî ser wê bişuxile, museqef jî ser wê bişuxile, siyasetmevan jî ser wê bişuxile. Na na, ke ez kê herim dû wela tim bifikirim filanî çi kirî û çi nekirî û manî çi û ez kê bidim xwe çû xilas bikim em ê li talanê herin. Belê. Gelek spas. Birêz doktor bi dîtina te ew ew keye ku pêşdîtin li cem cenabê te jî heye ku Heyet Tehrîr Şam bikaribe êrîşî Efrînê jî bike? Gorî baweriya min o. Çima? Ji ber ku cebe Tehrîrê Şam heye Tehrîrê Şam xuyayî yanî tazîkiriye navdewletî de. Ino yeke terorîst e. Û gorî qanînê qanînê duelî erê qanînê duelî gelek care têne binkê bin linkirin bin linkirin lê Tirkî dagirker e. Ew mesûl e temam tiştê ku di Efrînê de çêbibê û nebe were ew xwe bi xwe pevçûn. Ew xwe Cewê Tehrîr wek we jî gotî gelek grûp in û ew xwe dibêjin bê grûpê me ne mundabitin. Yanî guherin wê cerame kin. Tirkî naxwazê bigihê wê derecê. Bin destê Tirka de me çima bidê te heye Tehrîr Şam. Heye Tehrîr Şam ne kontrol kiriye ji qibelê Tirka ve. Erê gelek tişta herî wa dike lê bes nikare kontrola bike neba xwe re hicûmê Efrînê bike û wextê em jî propaganda çêkin ha wila siba wê hicûmê Efrînê bike kesê di Efrînê de jê baz No gerek wiha Va vê propagandê çênekê û milet netirsênê. Yani 95 sedî Cebhet Tehrîr Şam wê berê xwe nede Efrînê. Belê, gelek spas. Mamosta Elbaqî li ba te çi heye di vî warî de? Ême nerîna min cuda ye ji nerîna Doktor Qasim. Dema ku hêzek bi tund bi hêz bibe kare gelek xakên dî jî têxe bin destê xwe de. Yanî tecrüba Hesedê em zanin. Tecrüba Hesedê weke destpêkê dest pê kir bi YPK'ê dest pê kir. Hêzek biçûk bû lê belê piştî ku geş bû mezin bû dewlet têkilî pêr kirin û gelek sîlahê wê çêbû û Amerîka wa bi kar anî li dijî DAIŞ îro ro Îran ez dibêjim Reqa jî xistî bin destê xwe û Dêrizor jî xistî bin destê xwe. Yani bajarê Ereban em bivên nevên em çendî bêjin berê kuya Kurda bûna xwe dixapîn. Ev heye Tehrîr Şam jî eynî wilo ye. Ana wexta bi vê hêzê derbas bûye û paş geştir bibe Karê ji Tirkiye bixwe. Tirkiye peywendiyên wê bi heye Tehrîr Şam heye. Weko peywendiyên bi wa hêzên çekdar Hemzat û Emşat wa henin li hundirê Efrînê bi wê jî heye. Û heger ew bixwazin têkiliyên bi hev rê bikin yanî heye Tehrîr Şam û Tirkiye û bela ev herêm jî têkeve bin destê min ê wê bê ji va grûpên biçûk Emşat û Hemzat hûn jî têkevin nav heye Tehrîr Şam de û xelas dibe mewdû. Hemî dibin yek hêz. Ji ber hemî jî Îslam sunna ne, Müslümê sunna ne. Yani ev ne dûre na wek doktor got yani miletê me miletê me li hundirê ser xaka xwe ye. Wek doktor wek mamoste Zühêr jî got. Kî were, kî were hukimdar were îro li Sûriye çendî hukimdar hatin em wek Kurd li hundirê Rojavayê Kurdistan em ser xaka xwe man. Çendî tadel me hat, çendî me kes kes xistin zîndana de, çend ji me kuştin. Lê belê em ser xaka xwe nin. Yani xelkê Efrînê ser xaka xwe nin. Heya Tehrîr Şam were hukm li wa bike, wala Emçat were hukm ser wa bike, Turk werin hukm ser wa bikin. Divê ew li hundirê welatê xwe li ser xaka xwe xwe tund bikin. Mesela civakî wek Mamoste Zühêr got, divê ew bibin xwedî biryar, ew li xwe hukm bikin di wir dijî. Yani ji ber ew pirin, ew millet in, gerek hayê wan ji wa hebe. Û ez barim wê tu tadel wan neyê û ew ber bi çav be. Heger Heyet Tehrîr Şam bi vê hêzê, bi vê quwetê berdewam bike, wê karibe Efrînê jî têxe bin kontrola herêma xwe de. Belê. Belê. Em derbazê xala piştê viya dibin. Em viya biqedînin. Belê. Divê piştî ku Tel Rifat û Minbic ji dest çû, ji destê Qesedê çû, gelo wê roja rewşa Qesedê çawa be? Yanî em dizanin Qesede li Tel Rifat û li Minbicê bi cî bibû, lê piştî vî êrîşî we diyar e ku êrîşker wê derê jî girtine û lê rewşa Qesedê çi ye em wî nizanin ya jî em dixwazin hinekî li ser wî biaxivin. Eger birêz ew çû na doktor li vir nîne em birêz Zuhêr em ji te bipirsin. Dê rewşa Qesedê dê li wê çi bibe? Rewşa Qesedê girêdayî siyaseta Amerîkî ye. Ev xuya ye yani. Yani eger Amerîkan bigîne qenaetê ino îşê xwe li Rojhilata Navîn bi cî bû, siyaseta xwe bi cî bû, eskerê xwe bikişîne, yani wê qesed pê re here. Te bingehên yani yek hizbê Kurdî Sûrî biçûk sed merî xwe deh merî xwe tune ne wê bimîne dindir Sûriyê de Lê eger Amerîkan derkevin qesed namîne din dir Sûriyê de. Ev baweriya min e. Ez wê dibînim vê û xelk jî pir vê rengî din rin. Fe êj ez vir de mesela qesed girêdayê Amerîka ye. Amerîkan heta li li Rojhilatê Ferêt heye qesed li wir heye. Amerîkan bikişin wê qesed vê re here. Xêrê qesed vê re here. Ke vê em ke vê pirsê jî bikin ne. Ne ji ber ku mesele Kurd tenê ye. Kurd e. Ne mesele ino Erebê şovîn dijî dijî Kurdan. Ne. Ji ber ku ew siyasetekî xelet dimeşîne. Siyasetekî ne ciyê yani dosta ji xwe re çênake dijmina ji xwe re çêdike. Wextê dijmina ji xwe re çêdike dijmina ji Kurdan re çêdike. Yani em dikevin xeteriyê. Ev mesele ev mesele hertaqa umme demokratiyê. Çi ye kabla were ya ew ji wan pirs ki çi ye çi ye nizane şerh bike. Nizane Cem çi Kadimî, nizane çi belê. غيري وي ev mesele yani ecar الاسلام الديمقراطي والاتحاد الرياضي الديمقراطي ونزدم تشتن انا يعني خلش خورا بتدكن پشتی wê kesin cahil kesin cahil kesin nexwende yani îro xwende ji bo çi ye elem yani îro yek dibe mendis dibe doktor erê yekî din belkî qene çûbe yani 4-5 sef xwetanê xwendibin zanê denkê lê bes ferq heye di aliyê tefkîr de orta wî û wî de. Belê. Ya wextinê alî wextinê ramana însên di mêjiyê wî de zanistî be ne wekî yekî cahil be yani. Yani wekû demekê Cemal Efrînê çûn hinek kesin yani şofêrê taksê û nizam çî kirin qadî. Tawle dîtinan ortê gund em di esrê bi qirnê 21 de ne mehkemete şe'b. Belê. Uca xelkê 1000 2000 meriv dûr ev dî çiviyaye em kê hukm kî derxin ser vayî. طبعا ev mesele cahil fesad jî pir çêdibe, dizî jî pir çêdibe, yani pir mesele çêdibin. Belê. Vir de di vir de dike binere qesed hebûna xwe bi çi ve girêdayiye û eger xêrî wê xêrî wê wê quweta ji xwe re çêkiriye wekî din awamil quwê ji re hene lê tune ne lê biner awamil quwê ji re tune ne mutlaqen. Hereka Kurdî Sûrî çi qas şaştiyê xwe kirî, çi qas kênkasiyê xwe hene, çi qas yanbasî kirî di vê salên dawî de û heta rûyê îro lê dîsa hinek perçek li ser axa Kurdê Sûriyê wê hebûna xwe hebe çi zeîf be çi xurt be û çi hêz li Şamê hukm bike wê hesabê vê partîna bike ban wan bike. Çi muarada li hevdê bile vê yekê heta nîzamê Sûriyê wê ban wan ban vê partiyanê çi qas zeîf û lawaz bin. Ev nirîn yani weqaî û delaîl pir ser vê meseleyê hene. Belê gelekî spas birêz Zuhêr. Em çim ba dixtor, dixtor cenabê te çi dibêje? Yani piştê te Rifat û Minbîş dê dê rewşa Qesedê çi be? Wallahî pirs ew e yani weke kak Ebdulbaqî jî gotî te Rifat û Minbîş ne herêmê Kurdî ne. Belkî Kurd tê de hebin bes ne herêmê Kurdî ne. Ez ehemiyeta wê stratejî ya eskerî iqtisadî ez rastî ez ne eskerî me ez fêm nakim ke bê heta çiwarî ehemiyeta wê heye û piştî jê derkevin wê çima cake dî şer bikin ku bistênin û wilqa dîsa xwîn bidin. Ev tiştê muhim ji Qesedê ne Qesedê bi xwe ji îdara zatî PYD ve nake. Ew dixwazin lêvegerekê ji xwe re çê bikin bi enkesê re û Kurdê xwe re û wa biparêzin û ve depresyona û tansiyona dibûtata ser wa hilênin û wa biparêzin û xwendinê xurt bikin û karibin ev kesê ku çina universitêta û Madarisa wanakê ku karibin îtîrafeke duwelî bistênin. Ev gelekî muhim e ji ber ku cîlekî wê kor derkevin. Cîlekê cîlekî windabûyî şehadetê wan ne ti dera mu'terif in. Gelek tişt ji wan têne xwestinê. Vasa yanî wextê ku ev 40-50 grûpê terorîst hene û lev dikin û xastin ser Kurda lev dikin. Û dewlet Tirkî û Îran û Sûrî û Iraq çiqas dijminê hevdû ne lev dikin. Gelek tişta bi hevdû re kar dikin. Ê çima hûn jî bin kesê re nakin? Ger hûn rast Erdoganî ne? Wala ne Erdoganî ne. Kî got Erdoganî ne? Yanî yek got Tirkî re çû derbas bû bû Erdoganî? No. Yanî siyaset wilo dixwaze çiqa dijminatî heye bas dibin re bin re yanî niha kî dibêje istixbaratê Sûrî û Tirkî li hevdû narûnin û şîvê bavdû re naxwin. Wê dewleta temam wê Rûsî wê Amerîkî wê temam lev dirûnin. De hûn jî hûn û kesê Kurdê we ne. Ke yanî berî ku hûn hebin en kesê hebû. Wa hîpa ser Kurda kir, wa hîpa ser vî zimanê me kir. Erê tiştek wilo zêde nekirin bas Kurdîtî wilo parêstin bi rengekî. Heta bi rêya Newroza ew civate ku çê dikirin yani tiştekî gelekî girîng e. Me zimanê xwe winda nekir. Belê. Me Kurdîtiya xwe winda nekir. Lê wala ew wext çû wextê dewletê qewmî nema û em ê dewletê erebî temam bikin yek û biratiya milata çêkin ya hûn nabine milat. Siryaniyê nav we de îtîrafî we nakin. Erebê nav we de ehdasiyetê we dine Tirka. Hûn ê çawa çêkin? Xwedê ji we razî. Belê gelek spas gelek spas doktor. Mamoste Elbaqî tu çi dibêjî? Yani piştê piştê te Rifat û Minbic bi kurtayê rewşa ew dê çawa be Qesedê? Belê min min bihîstiye bi rastî dibêjin Qesedê an jî Hesedê ne yek deng e. Gelek grûp di nav hev henin Mesela ser vê bûyera dawî hîn dibêjin bela em bi heye tehrîr Şam rûnên û peywendiya deynin, plana deynin bo te'dil miletê me neke. Hinek hin dibê na em ê şerê wa bikin, ev teror in û ev hevalê Erdogan in û hevalê Tirkiyan in û Tirkiye piştevaniya wa dike. Ev gotin ev ev gotin li Helebê jî di her du mesela her du taxên Kurdî de di wê de bi piranî tê gotin. Eynî wayê. Ji ber vî hawî yanî îro gelek herêm ji dest wa çû. Kêmasî gerek îro Hesedê eger planek wê stratejîk hebe pêşerojê herêmên Kurdî bi kêmanî Kobanê û Cezîrê biparêze. Û heger hat pêşerojê peywendî di navbera wa û Heyet Tehrîr Şam çêbû û Heyet Tehrîr geş bû, Karê heta Reqa û Dêrizorê bide wa li hemberî ku Efrîn navê çi Serê Kaniyê û Girê Spî jî yanî ew jê derkevin. Ji ber ew jî beşek ji wan in. Ew jî grûpek çekdar e tabê Heyet Tehrîr e. Û her wekî herêma herêma Efrînê herêma Efrînê gerek wek garantiyek hebe ku xelkê wê bên parastin. Wê demê bi rastî Hesedê wê siyasetek xweşik bike wê hemî Kurd xwe lê bigirin Mirov tiştekî netewî dike û karibim yanî kêmasî herêmên Kurdî biparêze. Çi Kobanî wek min got, çi serê Cezîrê û serê Kaniyê bide hemberî ew herêmên dî yê ku Ereb lê nin, piraniya Ereb lê nin ya ger Dêrizorê be an jî Reqayê be. Lê belê ez texmîn nakim ew hişmendî li cem vê rêveberiya xweser hebe ji ber nizanim ew jî ketin çav xwe de mirov ka perê me henin û ev ka çekê me henin sîlahê me henin û xelkê me hevalê me henin û em karin şerê vê cîhanê tevî bikin. Yani hinkî ew ew mantiq li cem wa tune kek Mîrza ku karibin siyasete xweşik karibin bidin ber çavê xwe weko Doktor Qasim jî got îro ro tu Kurdê te li nav te de ne Kurden tevgera siyasî ya Kurdî ya herî bihêz Bik hevalbend xwe re rêkeftinekê pêr deyn, xwe bi kurdîtiya xwe bi hêz bik. Ne bi xelkê ereb û xelkên suryanî an jî filaha. Bêguman ew rêz rêzgirtin ji war heye kesên di nav me de, di herêmên kurdî de çi ereb bin çi file bin. Lê belê hege tu pişta xwe bi wa qewîn dikî tu gelkî şaş e. Yanî ji ber ew xelkê wa hen. Her tim ez dibêjim. Fileh, Vatîkan û dewletên Ewropa hemikê wa diparêzin. Ereb 23 dewletên Erebî Ereba diparêzin di hundirê Sûriye de. Tu Kurd kî te diparêze? Gerek Kurd Kurd biparêze. Ji beşê herî mezin di nav Kurda te xwe pişta xwe dayî wa û tu çûyî tu bi tenê xwe bi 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 hinera çekê xwe sîlahê xwe tenê tu tu dibêjî wela va ez hebim. Kek Mîrza bes ez dixwazim vê komentara xwişka Fatma bixwînim. Bi rastî tişkî balkêş dibêje. Dibêje gelo îro ragihandin, e'lam, ragihandin wilo ev Heyet Tehrîr Şam mezin nekirin, ew dewr wilo rolek mezin danê gotî va gilo ew qasî mezin e. Ez karim bersiva xwişka Fatma bidim. Îro ro kanala kanala rejîma Sûrî ya Beşar el Esed dibêje rast e ev hêza çekdar Heleb jî xistî bin dest xwe de, Idlib jî xistî bin dest xwe de û hatî gelek gundên Hemayê jî li wir şer heye di navbera leşkerên rejîma Beşar el Esed û va Heyet Tehrîr. Demek wexta tu tiştekî ber bi çav bibîne ew ragihandin çendî pesnê wa jî bidin heta rastiyek heye di vê meselê de. Bêguman yani hene kanala Erebiyê mesela ya Suudiyê gelekî pesnê wa dide. Pesnê wa dide bi rengekî yani tîqenî yani bi rastî. Yani wek heyî wek tiştê heyî yani peyamnar peyamnêrê wa li ku nin yani ew rojnamevanên wa peyamnêr peyamnêrê wa li ku nin wa çi bûyer çê dibin çi nûçeyê çê dibin li Helebê li Edlibê dibêjin wa va tişûlo çêbû va giyan vê herêmê va ev gund rizgar kirine. Demek yani ragihandin rastiyek heye li cem heta derecakî dibe ku hinek carna mubalaxa hebe yani zêdebû van gotina hebe lê belê rastiyek vê meselê heye heya Tehrîr Şam bi hêzekê xurt derbas bûye meydana Sûriya. Belê kek Xeyn ji ragihandina erebî û kurdî û tirkî rengandina Ewropa jî behsa bûyerê dike ku dibêje çûne çûne heta Helebê çûne heta nizanim ku derê yani eva du sê roje ragihandina Ewropa jî behsa wan tişta dike. Rast ez nûçeyên Nerwîcî dişopînim eynî wiha dibêjin. Ê Norwêcî, Danmarkê, Almanî di hemiya de heye. Belê belê belê. Hemî wa dibêjin li gor peyamnêrê wa li wê herêmê nin û ew bir bi çav in ber çavê xwe tişta dibînin û dibêjin belê. Belê gelekî spas em derbas dibin wextê me hêdî hêdî bi dawî tê em tên xala xwe ji bo van bûyera helwesta ENKS'ê çi ye? Ka eger xala me bîne were ser ewkê ekranê. Belê. Xala me anha dibê ji bo van bûyera dawî bûyerên dawî yê helwesta ENKS'ê çi ye? Ez ez ê ji mêvanê xwe ji mêvanê xwe Zöhêr bipirsim lê li li gor ragihandinên ku cenabê we bihîstiye ene kese van bûyera çawa dinirxîne û ji bo van bûyeran çi kar dike, çi agahî heye, çi helwestê wî heye, li ku ye, çi dike, eger hûn haya we jê hebe kerema xwe. Valla nizam ez ke çi bêjim yani. Çax tiş nebêje. Em derbas kin. Em biçin mêvanê dinê. Yani yani tiştin hene ê en kêm mera pêra bê ê en kêm. Yani wextê ew jî pêra nebû yani müşkile yani. Problemek heye yani. Belê. Yani îro ew belavok xwe derxistî tê de gotiye. طيب baş e yani te xêr bi nav nakim yani meselen hene yani çê nabe ez yani dûrê bizivirim yani divê gerek ez rast rast herim ser meselê. Yani koçberkirina millet ji Efrînê ne meselekî yana yani erê na bila bi kêfa xwe bin dixwaze bila herin dixwaze bila ne ne bi rengî çê nabe bi rengî be yani. û xasaten derinciyekî veger belkî li nema vegerin yani. Yani ana vegerin çû şerqê Furat. Tamam. û ev cebit Şam çî navê xwe Xerbî Furat gîstan. û şerqê Furat li wir Qesedê û Amerîkan man. Belkî 5 sal din 10 sal din bêrengî herê. Em nizanin yani. û على الارجح jî vê rengî yani. Yani ev piraniya yani vê rengiyekê herê yani. Tamam. تخير ديل ان فقص مسألة تنايل يعني تشتكي كارناك تلفرجي وايجو ائتلاف حوالتها مجلس اخا دندر عفرين دا خورت بك بتجيبك امكانيات ما تجرى توفير بك بلا كان بالشغل بلا كان بالخلق يعني ايرو منظماتنا هنا دي شغل الراس منظمات بهار نجبرجو نجبرجو مجلس وطني جي خاصيار بشغل شو شغله يعني عيب مرة في شغلنا بكينه ايه هي ايه تركا دي شغله نجبرجو مجلس وطني جي خاصي هر بشغل شو دي شغله رخصان برزانية نمر ايرو عفرينه ده دي شغله نجبرجو مجلس وطني جي رغوتي هر بشغل در دي شغله نبه يعني نبه يعني يعني تبه يعني از یک مثال بچوک ببینه وقت نه عرض هز چه بود عفرینه ده عرض هز ده بیست ده شوا يعني روجا ایرو ایرو بر عرض هز چه بود حتی روجا دن ایواری خلک عفرینه گی هر یکی مالا خدا پرتی خو هف کرن یک دو دو شک سه دو شکوانه جه یک دو دو را کرن شاندن جه خلک دن را. دیرکتور سرکا الورتي هفته كانت بس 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 پرتی و جل و فراق و تج دبرن جه خلک خورا. قلت ام كتبرعاتكم كانوا من ورن. اعلان كان ما 1000 دولار ونياتي. Ez dibêm zêdetirî 5000 dolar negihîşt Efrînê. Belê. Na na belê nokta ne lê dibê mera were ser bisekinin. Em eşkere bikin. Eyb e nû. Kêmkasî heye dibê mera eşkere bide. Hiro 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 tê xwestin tu mewcûd be. Hiro tê xwestin ev xelkê me ku çûye niha tebqa û li mel'eb belê dirûştî. Bila bila komîte en kesê xwe kir here cem wan. Jê pirs kirin dixwazin vegerin lê dixwazin vir bimînin. Dixwazin vegerin bila kar bike wan biftirîne. Eyb e wana li wir bimînin. Ne laqî Kurdê Efrînê ne di hezar sala de ji wextê merdan de heta royê îro li ser axa xwe ne îro herin û qasa li sehrayê û li bin kona de. Hinek video hinek videoyê wan derdikevin digirîn digirîn. Yani xêr qiyada qê en kesê tune yani xêr nare cem wan. Ya qamişe rûştî. Ev ev îşekê xelkê me ne, ev derdê xelkê me ne. Dibe em di rêya rêgandinê re bigînin siyasetmedara bigînin kesî. Em ne şerê wan dikin. Bila nebijî walla ya wan zûher şerê me dike. Na walla eceb valê wan in. Wa dindir partiyê wan de mijiyen. Belê. Yek ne ciyê xwe be dibe me re aşkere bêjêne. Saeta we xweş. Gelek spas birêz Zühêr. Doktor cenabê te ji bo ji bo van kara ya ji bo bûyerê hay dawiyê helwesta ENKSê û ENKS çi pêngava avêtiye û dixwaze çi bike? Wallahî rexnê min gelek li ENKSê hene. Ez berê ENKSê bûm. Nerîna xwe mêranî ji we re digotin. ENKSê xwedê û we şeşka berzanî daye serê xwe lê we û ne berzanî ne. Ne berzanî temam. We rê berdaye. Nisredîn Berhek, Behzad Dorsen ew berzanî bûn. Yani gon berzanî bane berzanî deme qet hingayî rixteyî pêre bû. Lê lesef êwa we pêşiya wê de dest nehlan. We dest nehlan. Yani bûn mesulîke mezin dihemilênin. Piştî ku PKK hat ênû dibê 50-50 ya siyasetê bikin. Siyasetê bikin 50-50 nehatine wan. Û uşkere gotina me rizgar kiriye gorî ew dibêjin dê me rizgar kiriye em nehatine wan. Yani gelek tişt Kek jî anîne ziman yani nexwe nalabtênin. Win şer nakin dê komîte xwe ka komîte we kanî herkariyê bikin herê komîte Berzanî li Efrînê kar dikin bes ne win dikin ne wa ew çêkiriye hikûmeta Kurdistanê ew çêkiriye û herkariyê diye ka we çi herkarî ji wan qeda heta bira dosê PKK bin kirin yani Kurdê me ne talî hinek ji wan şemitîne yani vêm ho herkariyê bi wan re bike ne kesir lazim ev çiya re bike heta derî wa bişkêne no yani rast e kêmayî wa zehf in bêjin yani heta sibî em xilas nakin lê gerek negihê wê warê ku mo hestûyê hevdû bişkênî û ji wila tê ji PKK jî tê xistin ew jî yani gelekî pê diçûne û gelekî dûrî riya kurdîtiyê ketine. Nema elam tenê dibêje ew elama ku dibê quwetil Kurdiyê qesd û li dibêjin teşwîq dikin navê Kurda. Ne quwet Kurdî ne quwet Kurdî çi ne 80 sedî Ereb in. Kurd nemane. Çima Kurdê Kurdistana Iraqê navegerin? Bêjna bê hûn vegerin, hûn jî vegerin. Rê bidin wan. Tengayî li wan nekin. Bira werin ji we newêrin ma ji Daeş newêrin werin. Ji we newêrin. Mecalê nedin wan. Xwe Kurdê xwe qoyn bikin. Bawer bikin. PKK. Go weke Kobanî çêbû go pêşmerge te dexwe nekiriban û Kobanî tê de çêbû tê de çûbû. Çawan. Pêşmerge Kobanê rizgar kirin û hê heta îro hûn dibê DAIŞ'î ne, ê Erdoganî ne. Ev çi gotin in? Ev çi meselek in? Wên nav we de kesê gelekî baş hene û gelek kesê de ne xerab hene û bi rê ne dît de şanî we dikin. Gelek spas doktor mamosta Elbaqî konkret divî divî di derbarê vî bûyerî de karê ku NHS kiriye û helwesta wî helwest ya jî daxwaz kiriye ku bike û heta niha çi kiriye. Belê wek mamoste got beyanek derxistibûn helwesta xwe dabûn xuya kirin. Gotibû em xelkê xwe biparêzin, xelkê me yê çi herêmê bin bela li cihê xwe bimînin, nelivin, nerin herêmên dîtir. Û bi nav jî kiribûn ku xelkê Şehba ew xelkên Efrînî bûn, ketibûn bin kona de nêzîkî Helebê. Gotibûn hege vegerin gerek vegerin Efrînê. Yanî ev helwestek baş bû. Wekî dî jî yanî hene kes îro li koalîsyonê de yê. Koalîsyon têkiliya we bi hemî hêzên çekdar heye, têkiliya we bi Heyet Tehrîr Şam jî heye. Bêguman karin di riya koalîsyonê de dozê li wa bikin, xelkê me li ku derê bin gerek bên parastin û gerek jî bê parastin. Îro ro em me dibihîst yanî berî demekê mekteba ya bîro ya ENKS'ê li Efrînê hatiye vekirin. Gerek îro ro vî karê xwe bikin. Ji wa tê xwestin îro heger di vê demê de karê xwe nekirin wek tevgerek siyasî mana xwe wek heval doktor jî got Zêr jî got mana te gelek gendelî di nav wa de heye û gelek mesela nebaşî di nav wa de heye. Bes li vir hevalekî hene kesê va li ser bi me re ye di hundirê karê xwe dinivîsîne dibêje dibêje encûmenek çêkirinin dibe encûmen Odayek çêkiriye ji ji gelek ji pênc saziyên sivîlin digel xêrxwaziya Berzanî dixwazin va kesên ji Şehbayê vegerin Efrînê pêşwaziya wa bikin. Ber wekî dî jî erebe siyare jî bo wa girtinin û karin wa bînin jî dêxin derbasî Efrînê bikin. Demek yanî ew karin lewlem pa kes ji Tirkiye jî stendinin ji wa hêzên çekdar nav xelkê ku penaber bibin ji Şehba an jî vegerin welatê xwe vegerin bajarê xwe Efrînê karin derbas bin. Yani heger ev derfet çêbûbe bi rastî jî gavek gelekî pîroz ji aliyê ENKS'ê de pêk were. Ez hêvîdar im kek navê yê ku nivîsandî Omer Cindî ez hêvîdar im ku ev gotina te rast be û karibe ENKS'ê vê rolê bilîze. Belê mamoste Rast rast. Rast e baş hêvîdar. Gelekî spas wextê me nema lê xalek me maye ew xalekî jî ew kî wî zaf dirêj e yani meriv dikare gelek li ser biaxife. Yek bi kurtî bi kurtî her yek bi kurtî. Pêşeroja Sûriyê serokê Sûriyê wê çawa be eger em bikarin bi yek du rêzî yek deqe du deqe behsa wî bikin em ê xilas Kerema xwe ew telefona kî bû. Em wî derbas dikin. Mamoste Zêr hema tu ew bike. Pêşeroja Sûriyê dê çawa be û û dê Beşar bi ku ve biçe? Yani li Iraqê piştî Saddam Hussein ket rewş dîsa li meseleyê Kurda de yani we wek me re dixwest ê wek ku Kurda dixwest neçû yani. Fedvir de em gerek bizanibin yani yani dijminê me şofiniyet û unsuriyet e. Ne şexsan yani. Em şexsa bîr bikin yani. Îca çiqas ez siyasetê zanibim bikim ez şofiniyetê û unsuriyetê wek min gotî berî vê jî yani em karibin heşerge bikin ew qasî ez ê qezenca bikim. Wextî ez wê nikarim û ji min re ne qisawet ji min re ne mumkin Şamî hukm dike kî hukm nake. Ne qisawet. Qisaweta min e mafê min î Kurd e ez bi çi rengî biçespînim di vê dewletê de. Ev yek rêya xwe heye şofiniyet û unsuriyet zeîf bibe. Ew jî zeîf nebe eger ez neşixulim û wê muhasere nekim. Ez vê Belê. Belê birêz doktor dê şoveniyet li Sûriyê zeîf bibe piştê vî şerî. Ê wellahî wek Almanî dibêjin kontrovers e. Yani cedelî ye. Te di pirs bavdûre kir misteqbelê Sûriyê çilo çê bi pêşeroja wê û ya reîsê Sûrî. Yani misteqbelê Sûrî ez tiştê go min fêm kirî eger derê go min xwendîn te fêm kir te dît mîdya ne her tiştî rast bêje. Yani go bê parçe wê rehetî. Bê rehettir bê. Ji ber ku yê Sûrî ke weke berê nebe were çê ji ber ku xwîn tê de heye û edatê ereba eşayerî de gele xwîn çê bûwa ne mumkin e ino dîsa sinî û elewî û elewî bavdû re bijîn. Ya baş her yekî cê xwe de bî. û ev kurt karim gelek tiştî dî bêjim û ser pêşeroja rêsê Sûrî bi rastî yani Amerîka û hevendê Ewropa heta niha got negotin em dixwazin Beşar daxin. Pêşî gotin dû re vegere hem ku em dixwazin texîr silûk. Texîr silûk qirara 22 54 em bitebqênin. Ew û belkî tişt ne dî jî bin hon nizanê gelek tişt biye bûyer bi lez çê dibin احتمال انقلابات çê bibin kuştinek çê bibê ser terîqa Qezafî tefêm kir hon nikarî va tişta bêjî gelek peyman negotî hene bin tawlê de û ê gotî hene ser tawlê yani nabînim ino Sûrî vegerê weke berê. Belê gelek spas mamosta Elbaqî dê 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 ez heman pirsê ji te bikim cenabê te çi dibêje? Bi kurtî ye bi rastî sînaryok heye dibêjin wê Sûriya di pêşerojê bibe federalî yanî wek heva Doktor Qasim got rast e. Nema yanî Erebê Di nav çend parçe Sunnî, Şia û Kurd. Belê belê ew hin dibêjin dibe federaliya cografî be. Yani Kurd li herêma muhafaza Hesiça û Reqa û Dêrzorê li wir bimînin û Sunna jî eger em bêjin ew Heleb û Idlib û Hemayê wayê Şam Şam û Hewêrdor û Humus wê ew jî federalîk be li xwarê li başûr ew jî federalîk e ew Durzî û xelkê Der'ayê wa û Qinêtra û her wekî dî jî Latqiye û Tartûzê ew jî federalîk be yanî federaliya cografîk ew çê bibe. Lê bes gumana min yê min wê bibe sê herêm yanî yek hege Kurdî be hege em bêjin Kurdî wekî dî jî wê Sunne Erebê Sunne bin û Erebê Şîa Erebê Elewî bin. Li xwarê Durzî û xelkên me yî Sunneyê li Der'ayê wê ew baş qe ew jî cuda bin. Yani eger hebe pêşerojê bi vî rengî be an jî menatiqên îdarî bin her yek wek rêveberiyên xweser her herêmek wê ew rêveberiya xwe bike di bin kontrola hikmekî la merkezî yanî serokê dewletê wê tiştek destê wî tune be. Yanî xelkên herêmê wê ew hikim li xwe bikin. Pêşeroja Beşar Esed eger ev biryara di do do 54 wek doktor jî got bi lez pêk neyne wê yekî ji dêvla wî bibînin got pêk werîne û karibe be wek serokê Libnanê ji dema heftê de heta ana. Yani serok bi nav serok e lê belê ew desthilatdarî gelek wê destê wî dinemîne. Belê mamosta. Yani li gor li gor li gor têbiniyê cenabê te gelek pirs hebûn lê minê minê bigota argûmanê wî çi ne ya jî sebebê wî çi ne serkaniyê wî çi ne lê wextê me têr nake em ê bêlin xeleka bê me em bêlin bernameyekî din xelekekî din ez gelekî spasê her du mêvanê xwe dikim û her du jî bi xêr hatin ser sera ser çava mala we ava hêvî dikim em carekî din dîsa hev bibînin em zane hineke beşdarê me hinek pirsa kirin belkî me em negihîştin ya jî me nedît ji ber çavê me ew nebû mala we ava. Hinka Tirkî gotibû Na na bi Tirkî hinka Tirkî gotibû kes nezan bi Tirkî nizan. Bi Tirkî êrîş kiribû ewî jê derxistin û gelek spas spas bo temaşevanan heta niha ku eva du saete gudariya me dikin her wiha spas ji bo Newroz ku du saete li pişt perdê qehra me dikişîne her ji we carek din spasê we her duya jî dikin û ê te ji mamosta Elbaqî heta bernameyekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Spas ji we re jî. Şev baş. Şev baş. Şev baş.